Roja nû hizûr, bereket û xweşiyê têxe nav rih û dilê we bînêr, mêzekar û temaşegerên berkeftî gewher, xas û qelender û canik û hurmet. Silava Xwedê li we hemûyan be. Ez dibêjim hûn jî vêga silavê xwe beramberî hev wisa dişînin ji me re. Tabî ber bi îdê ve em diçin nêzik dibe, deriya îdê hêdî hêdî li me vedibe. Ji kêfa wela cilê rengo rengo min jî li dora wisa pêçand li gel mêvanê xwe tabî beriya îdê divê qurban dema ku em dibêjin ya li gor bîr û baweriyên mislimanan bawermendan du cejnên me îdên me yên olî îslamî heye yek ji wan jî qurbanê em ê bi gelemperî behsa cejna Îda Qurbanê bikin li gel kî niha mêvanê me wek arif û zana û şareza li vê derê ye ji Zanîngeha Zankoya Şirnexê ji Fakulteya Îlahiyatnasê Doçent Doktor Birêz Ahmet Özdemîr li vê derê ye. Mamosteyê min tu bi xêr hatî ser çava re. Mala we ava Xwedê ji te razî bitin. Wey ata avatir. Wek te niho kerem kirî edebiyata Kurda de Hiç tiştê reng û reng tîne we wisa. Era. Em reng. Ji bo îdê maşallah tiştê rengî kîne bexwe. Gelek sax bî mamoste em hez dikin rengan wisa yani we kêfa me coşa me divê bi rengan em îfade bikin. Ew me de heye yani millet nû ji deykên me yê dikevin pitir hej ol dikin. Belkî xortê me gencên me vî zemanî em bijin wek modeyê ew dîtkin tercîhê to. Bes dikevne şopiya de rengin yani rengê sura yê şîne yê zere yani rengê pitir taybetî milet hijê diketin. Saet xweş. Ay a te xweştir mamoste. Tabii vêka îd dema ku em dibêjin bi kêfa kenê zarokan re têkildar e. Yani wek rihê zarokan Li ser me wisa li roja me tev wisa digere hey diçe heta îd xilas dibe. Ji ber vê yekê îcar reng jî piçkî zarokatiyê îfade dike. Min got ha bira vî awayî. Saet xweş. Wey a te xweştir mamoste. Tabî em ê li ser îda xwe bi gelemperî biaxivin. Çima tê wek nav tê qurban tê gotin ji bo tabî em xweş îfade bikin. Ji bo îbadetê xwe, tebiatê xwe wek bi awayekî baş em ça bikin, em ê behs bikin. Îca Pervîna me Şêrîn vê deriyê te bi xêr hatî Pervîn. Spas dikim cana can. Tu jî tu jî wek dilê te de wek wê zarokatiyê kêfê heye Erê ji bo îdê. Havîn jî hat şükür. Ay ne wisa. Zêdetir kêfa min hat. Bi hevdû re hatin. Erê. Erê a. Demek îd bi xwe re wê roja xweş yanî bi wek hewaya xweş jî bi xwe re hanî. Ha ha xêr û bereketa van roja pir e ya. Em dibêjin deriyê xêrê ser piştê ne. Li benda me ye. Ezman jî wek bereketa rehmetê dibarîne ser me. Em ji vê yekê jî îşallah em îstîfade bikin. Îrfan hatiye, Îrfan Yilmaz ew jî muzîkjenê me xêr hatiye, ser çava re hatiye. Ew jî li gel tembûra xwe ew ê hunera xwe wisa bi awayekî hosteyî pêşkêşê me bike. Çi genc be jî yanî di gel ku genc be jî ew qas bi hosteyî karê xwe dike. Çiqa xweş. Tabî ey tu spas xweş can. Pervîn em ê muzîkê ji we car bi caran tabî bixwazin. Mamosteyê min me got di cejnê me heye ya Remezanê û a Qurbanê. Îca bi Qurbanê me got Erefat roja sêşemê ye. Roja sêşemê. Rast e Erefat e. Beriya wî tabî em pêşî bizanibên Qurban çima tê gotin lê beriya her tiştê bisekine ez piçkî bi mamosteyê xwe re dikarim dixwazim mihebet bikim. Bar bûn ez mamoste ez hatibûm zankoyê ez hatibûm li gel wê. Belê belê saet xweş. Wela bi rastî ew bername te dî te dî sosin. Erê. Wê rojê hat hizrê min min got piştî Canan xanim çûyî stûdyoyê Ez dibêjim azadiya wê ji destê wê wergirtine. Wallah eynî wisa eynî ya tê bi gotina tê. Tu bajar bajar. Erê. Şeher şeher tu digerayî ne? Erê sînor tune bû. Sînor nebî. Maşallah tu çûyî gunda tu çûyî nêv ev çand û hunerên me dikevin jinkê me gelek keyfa wat hat. Vêca dibêjim eva salke eva çend heyfke Tu piçkî heç ku Dûr ketime. Dûr ketî. Erê ha. Çar dîwar piçkî sînordar dike wele rast e. Ne newsa cewat. Weka diya bû kez levdû diçim dihatim. Ê tabî atmosfera stûdyoyê û a derve piçkî ji hev cuda ye. E rast e. Ya wê jî zehmetiyê wê heye ne we mesela mû şerkê çi şehrê dî deka cihê razandinê ye heta mû programî pêkê tînetin ew jî zehmetiya wê cuda ye. Lê ema hemî xizmetin ji bona İnsanê me gelê me ye. TRT Kurdî Em dibêjin malbata Kurdan e. Yani ev rike Tirkiye de çand bit, huner bit. Ev dengbêjê wisa mesela dengê we xweş. Em wesîla TRT Kurdî giha xwe didinê. Ez dibêjim biçûk heke TRT Kurdî nebana bar ke ema. Kurmancî xwe ji bîr kin ha. Newsa. Mektebe. Zivistana me ye yani TRT Kurdî. Mala we ava yani. Wê awa avatir bi we hîn pêş dikeve. Çimkî bi seyrkirina we, bi eleqeya we em hîn bi hevdû re vî karê dikin. Yani vê mektebê de divê tabî xwendekar pêwîst e. Newsa mamoste pêwîst in. Em tev li gel gel bi hevdû re bi xelqê me re ber pêş dixin. Her tabî wek zanyarên we ku ji vê derê rave dikin ew jî pir pir ji bo me muhîm in. Bi saya we hîn xweştir jî hîn dibin zimanê me. Gelek baş e. Wala em piçkî çûn Pervîn kam çawa bikin a bîranînê me xweşin a. Zankoyê em çûn wê derê gelek karên wisa yanî gelek berkeftî wisa baş çê dikin. Hem ji hêla dengbêjiyê ve hem ji bo hunera kultura çanda me, zimanê me ji bo ku pêşkeve ji bo ziman jî her awayî kar û xebat li wê derê tê kirin. Baş e ku xweşbextane ku ez çûbûm wê derê li gel mamosteyê xwe min vê yekê dîtibû. Îca mamoste îca em hatim mijara xwe. Sohbeta me çiqas kin bûne wisa ewsa vî awayî. Çima tê gotin qurban, qurban çi îfade dike ji bo me cejnê de? Her ola de yanî dîna de û va çanda de jî hin rojê muqeddes hene yanî yê qedirbilind hene. û di goreyê dînê îslamê jî hene rojê tuwayet mubarek hene. Di rojê şiwa eyd in. Ji xeyrê eyda jî hinek rojê dî jî yê qedirbilind hene. Mesela Remezanê de dibêjinê şeva Leyletul Qedrê. Ew jî gelek şevek wextik mubarek e. Car dî ve mesela heftiya her heftî rojê înê em dibêjin. Roja cum'ê înê. În jî dibêjitin îda misilmana ye. Vêca em dibêjin salê de du rojê gelek muhim hene. Du îdêt fermî hene yani di dînî de. Yek îda wek te nû kerem kirî Remezanê ye ya ya dî jî îda qurbanê ye. Wextî Pêxember aleyhissalatu vesselam Mekkeyê hicret kirî çûyî Medînê li wêrê ehlê Medînê goreyê kevneşopiyê dixwêt urf û adetê dixwêt kevin hin cejnê to hebîn. Dua cejna da keyfxweşî dikirin wek te nû kerem kirî biçûk bo xwe dileyîstin keyfa we hat. Pêxemberê Xwedê got ev ev çi ne ev hîn bo çi va roja bi vî şeklî wek îdê derbas dikin. Gotin ya Resulullah ev urf û adet me dikevin. Em va roja de keyfxweşiyê dikin. Heta wextî hêj misilman nebî ewa ji heywan şer jê dikir ji bona hê baweriya bi Rabbê alemê nebî hingê em bijînê pûtperestî hebî. Yani bariyay darkê hat, berkê hat, ji ezmana hat, stêra hat. Ew jî ji bo cana qurban jî şer jê dikin. Bi cilwêrê Pêxember bije aleyhissalatu vesselam ev adetê borî çû. Em êdî bawermend in. Me bawerî bi Xwedê Teala îna em misilman in. Ji ew rû pê ve Xwedê Teala şûna va vê mîhrîcana heye du rojê gelek mubarek dane heve du îd. Yek îda Remezanê ye, yek îda Qurbanê ye. Îda Remezanê ew heyva Remezanê em heyfkê rojiya bigirin piştî hingê keyfxweşî ye. Ya dî qurban di wa roja de erebî dibêjin heyva dibêjit zîlhîcce wek em dibêjin gorey salname gorey teqwîma hicrî dibêjin zîlhîcce ev rojê pêşiya me heyva 10 11 12 di wa roja de hec wezîfa hecê heye misilmanekî kî dê bi têt hecê kom dibit têt ser girê erefê têt ew Ka'ba ku her rûm û berê xwe dide tê nivêjê dikitin, însan wêrê tawaf dikit. Ha ev jî şukranîk ya wêrê ye, qurbanî şer jê dikin. Ji ber hindê qurban mana nêzîkbîn e. Xwe nêzîkî Xwedê dikin. Belê belê yani. Xwedayê Teala dikin. Veka mamosteyê min ezîz, demek destpêkê de cara ewil ji bo ku mêvan heziya xwe îfade bikin bi şiklekî çaxa çin hecê, hecac tên wisa wek dawet. Bi goşt, bi vî awayî wisa sifre hazir kirine, sifrên wisa mezin. Bi vî awayî wisa pêşî ketî heyata me. Paşê li gor bîr û baweriyan wek biye hindî teqez dibêjin her qurbanê de gelo bê serjêkirin yan na em ê wiya jî ji xwe pirs bikin. Yanî pêşî wisa ketî heyata me. Wek ji bo Wek te nû kerem kirî li yanî du îdêt misilmanan îda Remezanê û ya qurban û pêxember wextî çûyî Medînê ji bona misilmana gotiye ve. Yanî. Lê ew îbadetê qurbanê îda qurbanê de tê kirin mesela min hû behsa hurgulî ser sekin qurban xwe şer jê kirin. Tarîxa vê gelek kevn e. Çiqas heye mamoste? Tarîxa vê yani wek Qur'ana pîroz behsê dikitin mesela ji Adem dest pê dikit. Yani ewladê Adem Qur'an behsê dikit mesela. Kîjan ayetî de mamoste min gotina te bi şekil birî? Yani di sê ayeta de derbas bi Qur'an ew diye de. Mesela Habil û Kabil. Ev her du biçûkiyet Hazreti Adem in. Û cardî Hazreti İbrahim aleyhisselam û kurê wî İsmail vêrê de behsa qurbanê wa jî diketin. Ji xeyrî vê wextê mu berê xwe di tarîxa jî hemû dîna de qurban heye. Yani yê Yahudiya de heye, fala de heye, heta putperesta de jî qurbankirin heye ha. Qurbankirin ama şekil cuda ye. Yani eko bawermendên weke em dibêjin ya yek îlah nîn be jî dîsa we qurban di kultura wan de hebûye. Ê wan ji wisa bûya wey ketî heyata wan Mesela wek Qur'ana pîroz bo me gotî yê ewil behsa Adem û biçûkê wî dikitin. Te dît piştî babê me Hazretê Adem û deyka me Hazretê Hewa cenetê derketin hatin dinyayê Quran wêrê de behsa ewladê wa Habîl û Kabîl dike. Quran dibêjitin qurbanê yekê ji we qebûl bûye, yekê qebîl nebûye. Sebeb çi ye? Quran dibêjitin sebeb samîmiyet e. Çunku êk samîmî bî, yê dî ne samîmî bî. Yani Xwedê Teala ne hewceyî mûv ku ajala şer jê biket. Xwedê Teala haşa ne hewceyî xwînê ye. Xwedê Teala ne hewceyî qenciya min e. Bes ez hewce me. Ez hewce me ez wa îşa dikim ku do da samîmiyet û îxlasa min pê zêde bibitin. Tarîxê dibêjitin her du biçûkêt Adem em bêjin Kabîl û Habîl lê ketin. Nexweşîk nêva we de çêbî. Tarîxê dibêjit Kabîl ji Habîl mastir bî. Yani emrê xwe de ji mastir bî. Bêjit babê we Hazretê Adem got her êkê şewa bila qurbanekê bidet Xwedê Teala qurbanê kê qebîl bikitin ew heqlî ye. Di wî wextî de tişta me ji kitabê İslamê fêm kirî bêjit hingê qurbandan vî şeklî bî. Te qurbanek şer jê dikir danî wêrê ji ezmana agirekê dihat ew qurbanet birû çû. Yani rihnayî dihat qurbanê hatba meqbûl radikir û çû. Yê meqbûl nebibana qebîl nekiribana Ew qurbantimat wê rê heywana leşê wî ewî dixwar. Hingê dibêje du qurbana şerjê dikin yek Habîl e yek Kabîl e. Heta kitab dibêjin Kabîl dibêjit birayê mezin bî Habîl yê biçûk bî. Habîl em bêjin koçer bî yanî heywan xwe danit kir. Yê dî ehlê ziraetê bî, Kabîl ehlê ziraetê bî. Bije Habîl kîk heywana wî ya spehî û zexm û taze ew kir qurban. Got bo xwe ev laîqê ez ji bo xwe tê bikim. Ha ji dil samîmiyet ji dil samîmiyeta xwe înan ci. Û Kabîl birayê wî bijî nêv ziraeta wî de çi ziraet Dexle ku çi ye, çi derketiye, çî bêxêr ew danî wî rê. Yanî malê wî yê kêm yê nesbihê ew dana wê de. Û di nêva her duka de jî dibêjin tartişme hebî çunku ev meselekê kûre dibêjin wextî demê zewaca wa Habîl û Kabîl gorey kitêbê tarîxê Bijî cêmikî hatin dinyayê. Deyka me Hazretî Hawa biçûk cêmik cêmik hatine dibêje. Ê însan nebîn dibêje. Cêmkê ewil keçik û kurik bî, yê dî jî keçik û kurik bî. Ê bira gel birayê ne zewicî, cêmkê ewil gel yê dî zewicî. Vica dibêje evî qebîl nedikir, evî kabîlî. Evî digot em dibêjin cêmik îkîz. Dibêje wela cêmka min spehîtir e, bila gel te nezewicit. Ê hingê dibêje qanûna îlahî vî şeklî bî. Piştî însan zêde bî ev mesele rabî. Meselek ji ji vê rê tê dibêje yani hesûdiyê qebîl nekir. Agir ji ezmana têtin Xwedê Teala qurbanê Habîl qebîl dikit, yê Kabîl qebîl nakit. Ew jî hesedî xwe li birayê xwe zulmê lê dikitin û heta şerî li gel dikit bijî ez te kujim Qurana pîroz de dibêjitin Habîl gu birayê xwe Kabîl dibêjitin wela tu min bikujî jî tu destê xwe rakî jî ez destê xwe li ber te naragirim ew qop hurmet û ew dî û paşê birayê xwe dikujitin. Kabîl Habîl jî dikujitin û ji ber hindê dibêjin kuştinê dest pê kir aş hingî heta evro ke zulmik kuştinekî li kî dê hebe di bahrek ya Kabîl heye çunku ev xeslete ev tiştê he ewil wî kiriye. Heta bêje serê kuştinê ji ew e çunku wextî birayê xwe kuştî ji nezanî tê çawa çêke. Pûşman bî ama nezanî yê çawa çêke. Qurana pîroz dibêjitin Xwedê Teala em dibêjinê qir. Heywaneke evê tiraş nîne tayreke evê tiraş. Miletê me dibêje qijak dibêjinê qir. Tirkî dibêjinê qargane wa. Qijik. Dibêje ew qijik hat Qijakê her du kir şer êkê êk kuşt, Rabî ewê ax kir kom ew qijak veşart, hingê Kabîl got min xwelî serê xwe de kirî, ez teme vê heywanê jî aqlê min nîne, min hem birayê xwe kuşt û min nezanî ez ê çawa jî çêkim. Piştî hingê ewî diveşêritin, yanî kitêbê tarîxê vê dibêjitin. Ama Quran behsa vê meselê dikitin. Baş e. Qurbanê ewil eve ye, mîsal eve li wê lê qurban hate hatiye dan. Piştî hingê ya Hazretî Îbrahîm ew tedî gelek meşhûr. Ev vê paşî e rast ê ku bi gelemperî tê zanîn nav gelê me de. Îbrahîm û Îsmaîl aleyhîsselam in. E em ê behsa wî bikin. Îca bikin. Ca te got ji dil samîmiyet bi ya wayî kî çi nezir kiribe ji xwe. Çi sewalê mezin çi ê piçûk yan jî tiştekî piçûk ji dil belkî diayekî xweş yanî bi qenciyekî xweş belkî viya wayî kî çi nezir kiribe. Ji dil samîmî tavê ku mamosteyê me ji vê derê Xwedê qebûl bike di van rojan de berî çend roja ji xwe tê stendin wek qurbaniyên xwe distînin miletê me xelqê me ji niha ve Xwedê qebûl bike em bibêjim îca me bi stranekî berdewam bikin paşê me bidomîn mamoste. Ez xwestî me xwestî me lê yadê lê yadê loya bo min navê Ez xwestî me xwestî me lê yadê lê yadê loya bo min navê Xwezgînekên hatine lê yadê lê yadê loya bo min navê Xwezgînekên hatine Lê yadê lê yadê loya bo min navê. Yadê mêze û kî û kî ne lê yadê lê yadê loya bo min navê Yadê mêze kî û kî ne lê yadê lê yadê loya bo min navê Qazî û mela û miftî ne Lê yadê lê yadê loya bo min navê Qazî û mele û miftî ne Lê yadê lê yadê loya bo min navê. Serma serûniştîne lê yadê lê yadê loya bo min navê Serma serûniştîne lê yadê lê yadê Loya bo min navê Helenê min birîne Lê yadê lê yadê Loya bo min navê Helenê min birîne Lê yadê lê yadê. Deng çiqa wisa nizm dibe hîn wisa wek bawekî nermîn wisa dengê xwe yê nazenîn çiqa xweş got Pervîn û Îrfan bi dengê xwe yê xweş saet xweş bext xweş. Ah vê derê bi tevî dengê we hîn xweştir dibe ne wisa mamoste sohbeta me. Wala biborîne ew xatik hevalê me hej biçikî birêz û qedirbilind Ew qat Husnî Kaplan Silopî em silavê xwe rêd kir ez dibêjim niha taştê dixwe ew ji ber Ew hînî xurûniyê dikin tu dibînî. Dibî ew jî bi hesaba programa de ev muzîkê dixwe ta xweş. Ewî got xocam ew diya me de digot herêma me de Şirnex ji berê min ji biçika xwe dîtibî du dengbêjê gelek xweş hebîn û wê çaxê de ev muzîk aletê wisa nebîn Ya dawul bî ya zurna bî mamosta. Vêca herêmê de ew qo meşhûr bî Hisên û Xetîb dawul û zurna destê va her duka de bî. Wextî keyfxweşîk çêd bî miletê digo wela piçik dahula Xetîb û piçik zurna Hisên tê de ne bi mana wê ji xwe nîne. Nîne erê ha. Wê demê tabi çend heb enstrümanê me tenê hebûne sew erbane li gel. Vêca mala we ava wela dengê we zelal û xweş. Erê ha. Sohbetê xweş. Erê wela. Hîn xweş reng dibe. Ya mamosteyê me re jî ê ku hîn nû ber taştiya xwe ne ji ser sifra xwe ne em dîsa ji wan re bêjin roja we bi xêr ne wisa. Me gotibû dîsa ezman wek bereketa rehmetê dibarîne ji vê yekê bê par nemînin van rojan bi xêr û bereket e. Zêtir divê meriv zû şiyar be ne wisa. Em ji bo xwe tenê naxwazin em divên zû şiyar bin ji bo me ber ekranê. Em ji bo xêr û bereketê jî dixwazin. Baş e li gel mamosteyê min ê qîmetdar. Tevî Şirnex, çaxa Şirnex derbas dibe walla eynî weka kincê min wisa dilê min jî xweş reng dibe, rengo rengo dibe çikî gelê xelqê Şirnexê pir pir wisa xas in yani însanên wisa pir baş in qenc in. Car bi caran ji ber ku em diçûn wê derê ez wê yekê zanim hem xwedî li çanda xwe derdikevin, kultura xwe derdikevin hem jî pir însanên baş in. Em silavê xwe hemû bişînin. Vêga bajarên me yê din bixeydin ez ji we hemû yaran dişînim. Tamam silavê xwe. Baş e mamostê me em hatin kö derê. Wek ji tarîxê me referans nîşan dida. Erê. Îca em divên Hezretê İbrahim ê ku piranî xelqê me zane. Îca em ji wê mînakê jî kurt ez bêjin paşê pirsên me berdewam be. Canan xanim heta mirov îbadetkê fêm neket fêm biketin ez dibêjim her daîm lazim e mirov tarîxa wê pêşiya wê ev mesele çawa bî heke mirov mesela fêm biketin hingê mena wê dirûnê çêdibitin. Bi rastî gava mirov tarîxa îbadetî wek te got em ên hûn behsê kin hikmeta îbadetî fêm biket, felsefa îbadetî fêm biketin hingê qurban fêmkirin gelek sehl e. Wek te nû kerem kirî çanda îslamê de, tarîxa îslamê de gava mirov behsa qurbanê kir her kes İbrahim pêxember û ewladê wî İsmaîl tîne bîra xwe. Ev Mîsala her du ka ji Qurana pîroz de derbas dibit. Qurana pîroz kitabek ew qas e, ew qa spehî ye. Tarîxê di borî, di miletê borî çi tiştê spehî wa mînaka nîşan me dikit. Mesela cana behsa Yusuf pêxember eşqa îlahî dikitin, behsa Zuleyxa dikit. Cana behsa Musa mücadele wî dikit. Cana behsa muciza Îsa dikit. Cana behsa muciza İbrahim pêxember dikit. Ev hemî mucize ne. Yek ji wan jî mesela qurbanê ye. Di wê rê de dibêjitin İbrahim pêxember aleyhissalatu vesselam heta heftê heştê saliyê biçûkî wî nebî. Xwedê Teala biçûk nekir bî nasîb. Piştî heştî saliyê melaiket tên mizgîniyet dinê dibêje Xwedê Teala Tê kurek ewladek salih ki nasîbê te. Heta bijît kevaniya wî jî piya ve bî wextî melaiket hatî şaqis bî deyka me Sara navê wê Sara ya. Bijî Sara got insanek heştî salî tênîka biçûk çê bin ma. Bijî melaikete got teqdîra îlahî vî şeklî ye. Piştî Xwedê Teala viya û îxtiyarî û gencîtî û sal nîne. Piştî hingê İsmaîl tê dinyayê. Hazretî İsmaîl Ê wellaha min hûn hizrê xwe bikin. Yanî her kes bila mesela hizra ewladê xwe bikitin. Însan bibe heftê heştî salî çica biçûk nedîtî û ewladek çê bitin. Motê çend keyfxweş bit. Piştî İsmaîl aleyhissalatu vesselam heta geheşt emirkê İbrahim pêxember di xewla xwe de dît, xewn de. Hema her dît vî ewladê xwe qurban dikit, şerjê dikit ji bo Xwedê Teala. Ê ew ji li wî giran tê dibêje ev çi xewn e û ev xewn ji sê çar cara tekrar dibe çunku xewnê di pêxembera ew ji wehy e. Yani şeytan nakevite di hizrê insana de û nayê ber xewna wa. Bo pêxemberê me Muhammed aleyhissalatu vesselam jî wisa bî. Dayika me Ayşe dibêje pêxember di xewna xwe de çi dîtibana wek rojê û açiq û bellî bî yanî. Ev tiştek roja hat meydanê. Piştî hingê Hazretî İbrahim rojkê destê wî digirite dibêjitin û dertê xist şehrî jê wesap ezmanek minasib dibêjit ewladê min dibêjit ez xewna xwe de wisa dibînim. Tu çi dibêjî? Yani ez dibînim ez her daîm te şerê dikim. Ev yani ne tiştek heqeten sehle jî. Demekî wextî bab pêxember bit û piştîngê kur jî tê bi pêxember. Hingê xwe Teala ew diyê heyata li ber wa ew diya ji sehle dikit. Bijî kurkî got bab tişta di xewna xwe de te dîtî, te çawa te dîtiye eynî wisa çêket bijit. Ez ber emrê Xwedê Teala ew dî nabim bijit. Yani ev teslîmiyetek aqil vê fêm nakitin ha. Yani ewladê mirov xwîna leşê mirov e, parçeyê mirov e. Heta carna deybab mesela xwe feda dikin ji ber ewladî ne we. Mesela haşat heywan ji nêv ajala de deyka mirov, bavê mirov gelê ca bara pitir dayik mesela xwe ji bo ewladê xwe feda dikitin yani. Gelek dayik hene Wextê ewlad tê dinyayê deyik emrê Xwedê dikit İslamê de ew şehîd in ha. Xwe ser wan dikuşin. Berê berê çunku ser ewladî wêrê de jî bêjit bab hema çawa bixwazî heta hene kitêbê tarîxê de dibêjit wextê tu min şer jê bikî destê min girê bide an jî çavêt min jî tiştekî pê de bike da tu dilê te neşewite tu zanî. û tam tînitin ber şerjêkirinê û şef ewdî xwe hazir. Ev hem îmtihana babî ye hem îmtihana ewladî ye. Yani ewladik babê mov çi bêjit mov bêjit erê. An jî mesela bab îmtihanekî ew qa giran de ye mesela yani parçekî leşê xwe were feda bike. Tam Quran bêjitin wextê tam ta îna ber şerjêkirinê bêjitin melaketê Cebraîl hat sekinî. Got İbrahim Tu İsmail her du hewa imtihana xwe îna cih. Hewa samimiyeta xwe hîn mez Rabbi alemê got her du samimî ne imtihan qezenç kirin. Xwedê Teala Gafur û Rahîm e. Ew qa Rabbi alemê ew ê ku ev qa kainat ev qa bû me bû me insana çêkirî tê çawa misada insanî kit ku insan insanî şer jê bike ne wisa. Ji ber hindê Xwedê Teala got eve ji pêş vê micadela hewe ve bo hewe beranek. Em bijinê beran pazê spî ji cenetê îna got pêş İsmaîl ve evê şer jê bike. Vêca kitabê tarîxê de dibêjit wextî İbrahim pêxember İsmaîl birî û rê de şeytan hat pêşiya wî û her gotê babê te tê zulmê li te kit û falan. Bêje her ewî got lanet li te bitin bayê min pêxember emrê îlahî ye bawera min bi vê vê ewîdiyê tê tin ez xwe Ez teslîmî Rabbê alemê birîme, bêje her ber deynan şeytanî. Ev rû ke insanê çit hecê, bêje cihek heye piştî tawafê recma şeytana heye. Mov şeytanî recm dikit, berat deyne temsîlî ye ev e. Ev temsîlî ya wê rojê ye. Ev temsîl niho ji heciyê me yê diçin, berket biçûk dest davê erd ke ciheke. Erê. Erê şeytanî recm dikit. Ev tarîxa wê hêj wêrê têt. Ji ber hindê îmtihana ewil ev qurban û gelek Yani ew kevir avêtine hate vê re tekî Belê temsîlî İsmaîl dikiştin. Mücadele İsmaîl dikir. Û şûrê şûrê pê ve pêxemberê me dibêje aleyhissalatu vesselam qurban bêjitin suneta bapîrê me ye. Bapîrê me İbrahim pêxember e. Yani bi vî şekilî şinik wî hatiye. Yani serjêkirina beranan bi vî şekilî ketiye heyata Müslümanın. Saet xoş. Gel cahanet kitêbê me tefsîrê de dibêjitin di zemanê Hazreti İbrahim de kevneşopîk, urfik, adetik xelet hebî. Çi biye? Cana insana insan şer jî dikin qurban dikin qurban. An mesela bêjitin ev putperesta de hebî, nêv putperesta de hebî, insan feda dikirin bo êkê êk êkê şer jê dikirin. Ku Rabbê alemê da bêjitin ev urf û adet he xelet e. Ev ê wisa neçêkin, ji ber hindê ev temsîla Hazretî İbrahim welê îna pêşçav wî şeklî ku ev e insan şer jê kirine û hîn tişên heywanekê ji bona vî ana Xwedê Teala mana nêzîkbîn e, ev e tu ji bi vê teslîmiyetê nêzîkî Rabbê xwe bî. Heke misade hebitin, melayê me yê Cizîrî wisa dibêjitin. Dibêjitin, di wextê liqayê bi te heybin di beqayê min nextê dil û can. Di fenayê bi selem da. Mana wê ev ye. Dibêjitin ey pêxemberê Xwedê, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam da wextê liqayê bi te heybit ka ew roja em liqayê êkûdû dibin qiyametê em bên def te ve da em wê dê tekrar zindî bibin, da ez zindî bibim, da mela zindî bibitin. Min nextê dil û can Min dilê xwe û canê xwe û rihê xwe di fenayê bi selem de, di vê alema fena de, vê alema fanî de min şeklê selemê da ez hatim. Selem çi ye? Selem ew diya ew diya İslamê de mirov perê xwe pêşin bidit hêj mal ney ha. Mela jî dibêjit min pêşin daye ha. Pêşin daye Erê min canê xwe da, min rihê xwe da, pekî ez aşiqê Ez aşiqê heqîqî me mela dibêjitin. Ez aşiqê Rabbê alem û pêxemberim dibêje. Bêjin min dilê xwe da te. Piştî min dilê xwe da can û min dil da te dinyayê de min bû çi da te? Da ez dinya dî zindî bibim. Da ez tekrar bi te hêdî mirin nîne tu wêrê de. Ji ber hindê qurban nêzîkbîn e, qurban fedakarî ye, qurban Teslimiyet. Ne hema mesela şeklek basît heywanek bê şerjê kirin. Belê hikmetê wî îşî hene û belkî gelek feqîr fuqara heye. Mûqan Ez ê ba îca werim wê derê. Em mamoste eh mesela hikmet em dibêjin. Hikmeta û çiye tenê mesela meriv xêra dike em dibêjin xêr bi çi re mesela em behs dikin wek bi nav dikin ji bo feqîran, ji bo xizanan, ji bo ku kesên muhtac em dilê wan tevî xweş dikin. Vî awayî digihîje sifra wan. Tene hikmeta wî ev e yanî vî awayî jî ger em binirxînin. Baş e te xweş çend peyvan wisa nirxand, xweş te got yanî wek nêzikbûn e, wek teslîmiyet e, wek fedakarî ye. Rast e wekî din hikmetê wî çi ye? Temam em feqîra jî vî awayî dilê wan geş dikin, xweş dikin. Wekî din hikmetek çawa di nav xwe de dihewîne? Yanî qurban me got yek ji bona ew ê qurbanî ditin ewil ji bona wî ew fedakariya xwe, samîmiyeta xwe nîşana Rabbê alemê did. Yani Xwedê Teala dibêjitin evdê min, bêjin min mal daye te, milk daye te. Ji bo xatirê min tu çê hinek wî malî milkî xerç bikî. Tu dê dî, vî insana. Ew wek zekatê ye. Mesela zekat çi ye? Ê zengîn hinek malê xwe ji bona riza îlahî du feqîra. Wextî nefsa mirov nexwaze dibêjit mana ev maliyê min e, min kom kiriye, min zehmet dîtiye, ma ez bo çi bidim yê feqîr? Ne. Felsefayê ev e. Bêjitin ejik, maljik, milkjik, kainatê de çi hebit, esil Xwedan ne ez im. Xwedan Rabbê alemê ye. Hiskê tê dime, hiskê nadime. Tişêtin sih saniye da Xwedê Teala me hemiya muhafaza bike depremekê de hemî tiştî bibit. Me dît ev sala ne Ji ber hindê ya ewil fedakariya mirov ya can û dil ev e yek. Ya duyê hikmetekî ya wê wek tenho kerem kirî mesela insan min îmkanê min heye ama cîranê min feqîr e. Belkî cîranê min feqîr bitin nekaritin goştî bikirin. Nekaritin mesela ji bona Erz û iyalê xwe mesela xwarinekî xweş çêkir. Gava te heywanek kewalik şer jê kir, te bihara wî ji dayê, keyfa wî ji têtit. Hingê muhabbet nêvayê zengîn û feqîr de jî çêdibit. Hingê heyata civakî jî yê zengîn û yê feqîr nêva wa de em dibêjin pirik ya muhabbetê çêdibitin. Heta dibêjitin hetîke zekat e ew ji wek qurban ye dibêje pir e. Pira di nêva kîrê de, nêva yê zengîn ê yê feqîr de. Heke yê feqîr yê zengîn qencî li yê feqîr nekitin, halê yê feqîr nas nakitin. Heke yê feqîr jî qenciya yê zengîn nebînit, ew ji hema her daîm tê hesûdiyê dibitê, ne we? Wisa ye. Û wekî dî jî em dişên bêjin, xwişka canan, evê psîkolog yê ser heyata derûnî şol dikit, Dibêje tebîetê însanî de fitretê me de fitretê wekî melaîketa jî heye, rehm jî heye, fitretê dî em bêjin wekî yê zulmê jî heye. Yanî nefs jî heye, qelb jî heye. Qelb her daîm me ber merhemetê dibe, nefs jî bê sînor tişta dixwazitin. Dibêjitin tebîetê însanî de jî şîdet heye. Lê lazim e mû wê şîdetê şeklek wek Xwedê Teala xwestî Mov wê wê şîdetê bi wisa bînit meydanê. Mesela çawa? Heke insanek ji bona memleketê xwe, ji bona herêma xwe an ji bona dînê xwe, ji bona olê xwe. Şerî bikit bi şehîd. Lê ema heke ne ji bo tiştekî muqeddes bitin, hingê bi zalim bi qatil. Mîsal, bêjitin ku heke însan bi vî şeklî salê carkê xwînê birijit, heywanekê şer jê bikit, bêjit ew ew şîdeta di leşê wî de jik ya di derûnî de jik ew ji derd kevitin bi sebebê pitir merhemeta însana zêde dibitin. Te dît felsefeyek wisa heye yanî yê ku îslamê nezanin dibêjit bo çi îslam xwîn şerjê kirine û zulmê li ajalî dike tu. Em ê werin wê mijarê jî. Ne wasa ne wasa ye. Belê kes bi Xwedê Teala merhametî tir nîne. Niha lazim e bêjitin dereca qedr û qîmetî hebit. Kaînatê de Rabbê alemê serê her tiştî ye. Piştî hingê Xwedê Teala însan xulqiyet kiriye, piştî însana çi di kaînatê de hebe ji bo xizmeta însanî hatiye kirin. Yanî Ew ê dibêjin belkî şerjêkirina qurbanî şeklî ne baş bibînin, ê halbûkî însan di jiyana xwe de, di xwana xwe de, di vexwana xwe de ê bê goşt naçê bitin. Ji ber hindê Rebbê Alemê bi sîstemek wisa çêkiriye yê xudan bawermend lazim e gotina Rebbê Alemê bike, bizanitin hijêkirina Rebbê Alemê Gotina Xwedê Teala haşaş ne zulmeş hemî hijêkirina çêtir e. Baş e. Yanî mesela te got qelb û nefs her tim beramberî hev in. Ewsa wek di nav cengê de ne. Çawa meriv têk ve ê ya taba mesela gotinên pêşiya de dibêjin ya cil û libas ne li her kes lê nefs hemû kes. Ew van roja de jî bibe nebe vî awayî dengeyek çêdibe. Nefsa hemû kesan vî awayî jî tê korkirin. Xêra van rojan ji ber vî awayî baş e. Em ê jî îro nefsa xwe bi muzîkê kor bikin. Gelek baş. Kereng. Hat kerwanê Helebê lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê Hat kerwanê Helebê lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê Dane li bêniya medrebê lê bimrim dilê dilê lê dilê lê lê Dane li bêniya medrebê lê bimrin dilê dilê lê dilê lê lê Ters kuştim ters helandim lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê Ters kuştim ters helandim lê hawar dilê dilê lê Dilê lê lê keçka mehla serê bêlê bimrin dilê dilê lê dilê lê lê keçka mehla serê belê bimrin dilê dilê lê dilê lê lê. Hat kerwanê Helebê lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê Hat kerwanê Helebê lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê Dane li bêniya medrebê lê bimrim dilê dilê lê dilê lê lê Dane li bêniya medrebê lê bimrim dilê dilê lê dilê lê lê Tez kuştim tez helandim lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê Tez kuştim tez Helandin lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê Keçka mehla serê bêlê bimrim dilê dilê lê dilê lê lê Keçka mehla serê belê bimrim dilê dilê lê dilê lê lê. Pervîna me. Kerwana anî Helebê rûniştan. Vêga kerwan bi kerwan însanê me ji ber bi ciya va diçin. Hin kes diçin ber memleket, warê xwe, wek diyariyê xwe, wek em bêjin gundê xwe her wekî din. Hin kes jî dibêjin wele wek firsend dibînin. Dibêjin em herin tetîlê betlaneyê. Nizam gelo win vêga ê ku li me sey dikin programa we çi ye, planên we çi ye ji bo eydê, ji bo cejnê he? Ji me re bibêjin. Ji vir de wek telefonên me, nimreyên me tên ser ekranê. Derhênerê me Cevat Boylu car bi caran wisa ew ê bîne. Vî awayî hûn dikarin xwe bigihînin me. Mesaj û peyamên xwe. Gelo eydê de hûn ê çi bikin? We qurbaniya xwe da gelo? We çi gazî kir? Ka behsa vana bikin ji me re. De baş e li vê derê li gel mamosteyê me yê qîmetdar Arif û Şareza me got ji Zanîngeha Zankoya Şirnexê li vê derê ye ji beşa îlahiyatnas wek îlahiyatnas e ji Fakulteya Îlahiyatê li vê derê ye. Doçent Doktor Ahmet Özdemir mamosteyê min ê ezîz. Baş e îca zanê me derbasî ku derê bin me çend yekan rêz kiribû lê belê qurbanan Vêga ên ku gelek kes meraq dikin hemû sewal yan ajal tên qurbankirin yanî kîjan ajalan meriv qurban dike? Saeta mamosta xweş te dît te jî behsa Helebê kir newe? Erê. Mixabin Heleb evro ke şer e newe? Û belkî jiyana ew êdî tê de neyê ema wext kê işte ketket şera de û ketiye stran de dengbêja de İnşallah Heleb car dî ve dîsa ve tê gihit ew tarîxa xwe ya bilind ya ew dî yanî Heyf mixabin. Heyf mixabin ev rûke işte Heleb e, Şam e, Bexda ye û ser vara gelek ew dî hatine gotin, stran hatine gotin. Çend straneke xweş e maşallah ama mixabin ev rûke Heleb perîşan e. Xwedê Teala inşallah azadiya wan nêzîk bû inşallah. Berê te got em bên ser qurbana û corên qurbana Em ewil behsa curên qurbana bikin yani çi çi new'et qurbana hene. Cana te dît millet vê cana tevli hev dikitin. Heke sual bin dîsa ve me cevap din. Baş mamoste em wan tevlî heviya zelal bikin ji vê derê bi saya te. Peygamberê Xwedê aleyhissalatu vesselam wextê min bijî qurban aslında qurban yek tê fêm kê. Ev di vê îdê de tê şerjê kirin. Îda qurbana de ew heywanê tê şerjê kirin Bijin wî qurban. Qurban ev e yanî ev ê te hecê jî hecê me jî ji bona şikurdariyê ew jî şerjê dikin. Navê wê qurban qurbana ya sunnet Arab bijinê ya uthiye ya em bijinê qurban hem em em şeklek amid bijinê qurban. Ev ya sunnet e yanî roja Qurba roja ewil heta roja çarê ya eydê heywanekê ji bona riza îlahî ji bo Rabbê alemê em ên hûn behsa wesfê tu heywana kin mov ji bo Xwedê şer jê bikit û qismekê hin ji wî goştî bixwit û hindekê ji mov bidite feqîra em dibêjin wê qurban. Ama çand û hunera de hinek curê dî hene, hind qurbanê dî jî hene. Mesela wextî biçûk tê dinyayê ji bona keyfxweşiya biçûkî dibêjinê eqîq. Eqîq yani ew jî ji bona şikurdariya Rabbê alemê ku ev biçûkî he Xwedê Teala daye min qurbanekî ji bo hindê şer jê dikin. Eqîq mana ev pora mirov ya ew ya vêrê ya spî. Wan tayên spî erê. Wan tayên spî dibêjinê eqîq. Dibêjinê eqîq. Ew navil qurbanî jî kirîne. Heta di hedîsê pêxember de dibêje aleyhissalatu vesselam wextî dibêje biçûk hêj heft roj yani an jî em bêjin salêt ewel yani heta sînorek nîne bo emrî bes hêj rojên ewel. Wextî dibêje pora wî dibêje jê bikin ew jî paqijî ye. Pora wa jê bikin heta dibêje ber wê pora wa jî pare bidin sedeqe jî bidin û heywanekê jî bêrve şer jê bikin. Yekî izna Xwedê ew ewlad tê salih bit û ew jî dua ke ku mirov şikirdariya wî ewladî ye. Mamoste li ser ewlada îca wisa xwîne jî li eniya wan wek enî deq em dibêjin wisa ew tiştekî dirust e rast e? Eqîq heye tarîxa İslamê de ku mirov bo biçîka şikurdariyê mirov tiştekê şer jê bikit qurbanekê şer jê bikit lê bes Wextê min qurbanî şer jê dikir, ew xwîna wê li eniyê did, ev di ewdiya me de nîne. Ya di ewdiya dînî de cihê wê nîne. Ev tiştekî urfî ye, yanî ez dibêjim bara pitir A Hînduyan da hatiye. Milê Hindistanê û lê pêşiya Îslamê di nêv Ereba de ji hebî. Ewa jî wextî. Hêj misilman nebî qurbanek şer jê dikirin ji bona pûtên xwe. Cana ew goşt deynan nivî potî tayr û tiwara hat xwendin. Cana xwîn wî potî de dikirin. Cana ew xwîn jî ew ji eniya xwe da. Ev e ne erfik adetekî îslamî ye. Yani heke çandê de hebijik mov nekit behîtir e, çêtir e yani. Ew mov xwînê eniya wî nedit. Em dijin vê eqîq. Belê. Ji bo zarokan jî ji xwe ji hêla derûnê ve meriv wisa binirxîne tiştekî ne travmatik e, ne xweş e. Hêj emrê wî biçûk e. Erê fehm nake. Ev vê ewdiyê fêm naketin. Erê. Heta em dikarin vê jî bêjin te mesele gelek cindî na civatê. Biçûk jî heta emrkê lazim e mirov û şercekê na bi wî şekilî bi kêrê xwînê nîşê neketin. Mamoste madem ketim wê meselê pir tiştekî wisa krîtîk e ji ber vê kê dixwazim em ser vê meselê rawestin. Em ji vê derê de bêjin ji dayik û bavan re ê mezinê me re em bibêjin ku jê yanî lê miqate bin haydar bin ji van tişta. Mamoste yanî ber çavê wan serjê dikin yan jî pirî caran jî vê yekê fexr û şanaz dibên ka were hîn bibe. Ê ka zarokatiyê de ka tiştekî wisa dirust e? Yani belkî ev bara pitir mamostan me ser em bêjin psîkolojiyê ew diya derûnî şûl kirîn ew vê meselê çêtir fêm kin bes ev tişta em fêm dikin biçûk heta emerkê wext tişta fêm bikitin mov ewil wî tiştî jê re bêjit Hûn bêjin mesela qurban ev e ye, heqîqeta wê ev e. Em bêjin wekî hûn piçekî me behsa tarîxa wê kir. Va mesela fêm bikitin. Piştî ev mesele fêm kir, yani emrê wî giheşt erdkê, hingê mov nîka bila xwînê bibîne, bila çunku lazim e wê rê jî nas bikitin. Lê heke gelek biçûk bitin ev ne baş e. Yani ez ewladekê me heye biçûk xulamê ve neh sal ye. Ev sala nehe ket sala nehê de. Çûçkî ya me heye mal de me xudanet kir. Cakê em heta miş çûn qezayê hatin çûçik cihê xwe de mirî bî. Min jî nîşa wî nekir. Min bi şeklek cuda min bir ji derve veşart ew dî heta hat mal de got kanê çûçka min baba kî ve çûye falan. Yani min jî hêdî hêdî jê re got min hêdî hêdî got min got carna işte emrê wa temam dibit. Çûçûkê çin cinetê, çin erdê xweştir hêdî hêdî min jê re ku heta mirin fêm kir. Û got te çi jê kir? Min got min xist bin axê de da heywan zararê nedinê da ew dî nebitin falan. Û ez dibêjim rojkê ez mam pê ve heta hêdî hêdî min qelbî wî ew dî kir dizanî. Hoş em çûn şûna wî me yek dî peyda kir. Ez vê dibêjim. Çiqa xweş yanî zimaneke helû derûnî muhim e. Tabii. Yani biçûk Lazim e ewil tu jê re bêjî. Çunkî gel insan hene yê mezin ji xwînê dibînin bi rihet. Ew wî dikevin ji xwe diçin ferbî. Fitretî de heye. Ji ber hindê ewil lazim e biçûk bigihêt emirkê. Heta em ên hût şejekî ne dibêje dibêje heywanî şeklek spehî heywanî ewil bila têr xwarinê vexwarinê biditê. Kêrê nîşa çavê heywanî neke. Wextê te heywanî şerjê dikî çavê wan girê çavê wan girê bide. Ev hemî zarafet e. Îslamê de dibêjitin Xwedê Teala cemîl e, Xwedê Teala spehî ye, taze ye, wextî hîn tişt dikin her tiştî spehî dixwazit. Heta dînê Îslamê de mov şerî li gel duşminê xwe jî bikitin dibêjit wek wa mesela dibêje zulmê nekin mesela. Kuştin şera de heye bes mesela pêşiya Îslamê mesela Hazretê Hamza wextî tê şehîdkirin mesela Hazretê Hamza mêlaka wî dertêxin mesela şeklek wehşî heta ev ê hû kirî tê huzûra pêxember de ji aleyhissalatu vesselam misilman jî dibe pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam te mamê min te şehîdê İslamê êk wek Hamza husa vî şeklî ber çavê me naçitin ev kuştina wî ama te misilman bî te hingê cahil bî te nezanî ama te ev rûke misilman bî ez te tebrîkê dikim Lê îstirhama me he ew e heta wextkê ez vê ew dî ji bîr dikim heca di mizgeftê de tam newer bi pêş çavê min. Sebeb ew manzara Hazretî Hamza bêj ber çavê min ez kelîmek nexweş bêjim te qelbê te bişkêtin min nevêtin. Peki ev çend tiştî zarîf e. Ew sehabiyê kiram dibêjit heta pêxemberê Xwedê emrê Xwedê kirî bêjit çi ji ez neçûm pêşiya wî min nerênişt. Erê hingê xetakî wisa kirî bî ama İslam Xwedê Teala spehî Xwedê Teala hiç zulmê nakitin. Ajar ji bit bêje wextê hîn heywanê şer jê bikin. Mesela ew çax girtina wê şwê ye. Ew şeklek zarîf mesela heywan wisa aciz nabitin. Heta mesela Mesela gelek kêrê wan neko bin ne her tiştî lê kêr mesela nekor bitin da aciz nebitin. Ê zata Xwedê Teala bi rehm û kerama xwe dibêjit heywan. Hêşta ew damar nebirî dibêjitin rihê wê çitin yanî. Ew xwe Xwedê Teala hikmetek wisa çêkiriye jî. Wek te me şikî de îna qurban û xwîna eniya biçûka ne me. Hem me got ji bo psikolojiya zarokan. Mesela madem em dîsa çûn wê derê vêka hin kes jî li baxçeyê xwe li ber hewşa xwe wan xwedî dikin heta çend roja. Ca têkiliya zarokan bi wan re xurttir dibe. Wek hevaltî dikin bi hevdû re. Ha, eynî û ji nişkeve ew mal yanî dê be çi babe mezin bin ber çavî radikin wî hevalê jê distînin ji hevdu wan diqetînin û paşê dibin sewdema vî tiştê yanî nava wan jî xira dibe yanî heta dî nikare tamîr bikî seranserê jiyana wî seviye. Şeklek ustayî şeklek mov wesa bêjit ku biçûk fêm bikitin û emrê wî musayîd bit wek te gotî û mov bêjitin ev hediyeke Xwedê Teala bo me rê kiriye, bo te rê kiriye. Ev xwe hema em şer jê bikin tê çi cenetê li hêviya te sekinit. Gava em çûn vêrê ev li hêviya te ne mesela. Ew kurkê min gel ca dibêje bab ew ew çîçika me niho li cenetê ez dibêjim wêrê darên wêrê spehî ne, çîçek li wêrê zehf in, gul û çî kes zulmê li wan naketin, çi tişt fêkê bivê dixwit hemû li wêrê hazir e li hêviya te ye. Lazim e uslûbek wesa mov bo bêjit bê fêm kirin. Me got êk ew eqîqe em ser eqîqê hat vêdê qurban. Qurbanek dî jî heye Canan xanim bêjinê adaq. An jî bêjinê nezir. Erê çi nezir ke me em dibêjin ya. Te dît nezirkirin wextê me de jî tiştek mov tiştek ser mov ne ferz bit mov ser xwe ferz bikit. Yani ne wezîfa te Ser te ne wacib e tu wî îşî bikî, lê hema tu xurtî dibêjî ez ê wî îşî kim. Mîsal çi? Mesela êk bêjitin Wellahî ev îşê min çêbit, ev ewladê min vê îmtihanê qezenç bikit, an ev ewladê min bê belaş vê rê rê bêt. Ji berê wextê çûn eskeriyê zeman zor bî digot ewladê min eskeriya xwe bi silametî xilas kir bêt, ez ê qurbankê jê re şer jê Dikin gazî. Ez ê ser min nezir bi. Miletê me dibêjitin ez ê mewlîd kedim. Ew jî ew jî dibin nezir. Mesela dibêjit ev îşê min çêbit ez ê mewlîd mewlîdek xêr dim. Ev jî dibin nezir hingî. Ev hingî qurban ser te ne ferz e bes tu ser xwe ferz dikî. Yani bêjim madem kî te soz da te soz da Rabbê alemê soza xwe bîne cih. Hingî gava îşê te çêbî ewladê te hat an ewladê de wê azmûnê de wê îmtihanê de nacih bî hingê wî qurbanî bide. Hingê ne şerta va rojê îdê de bit. Çi wext bitin hingê aynî bi şeklê muftê qurbanî şer jê kit. Bes eve heye. Heke mirov bêjitin eve adaq e, eve li ser min nezir bitin, hingê însan tu neşê goştê wî heywanî bixwî. Ser te nezir bîye, tu divê hemiyê dî feqîr a. Gere tu qet nexwî. Ha, çunku te ser xwe nezir kiriye. Ê qurbanê de wisa ye cejna qurbanê? Ne, yê qurbanê ne wisa ye. Qurbanê mirov bike sê bahr baş e. Bahrekê bo mirov, bo aîla mirov û bahrekê bo cîranê mirov. Zengîn feqîr ne muhim e. Barek jî mirov bi di feqîr re baş e. Vêca Pêşî ê hundir, derdor, cînar û ê nêzik. Ê nêzik kî bitin? Paşê dîsa xizm û kesûkar. Ku da keyfxweşî pê çê bitin. Yani tu wêrê de ew dî nîne. Li bes tu tiştekî ser xwe nezir bikî, tu bêjî ev îşe ser min ferz e, ser min wacib e, ez ê vî tiştî kim, hingê lazim e mirov nexwit, biçûkê mirov jî nexwit, daybabê mirov jî. Yani hingê îfadek îslamî heye, bêjit eslê mirov, fer'ê mirov. Yani Çiqê darê û eslê darê naxwit. Çiqê darê biçûk in, eslê darê dey baba. Rast a. Ev ya xweş bû ê ku belkî hê jî nizanbin hene mamoste. Ê wala ev ê gelek belkî zanin. Milet belê. Mixabin anî mû ser xwe wacib neke çêtir e. Çima mamoste mesela çima bira nexwe? Mesela min nezir kir tiştekî, min got ez ê tiştekî wisa bidim. Min gazî kir. Yanî hikmeta vê îşê ew e Te borê xwe giran kiriye ha. Yani Xwedê Teala dibêje ne hewce te borê xwe giran Ha ne ferz bû. Ha ne ferz kir ferz. Te ser xwe kir ferz. Erê. Ne xwe sûza xwe tam bîne cih. Te ew gotiye ez ê bo feqîra dim. Tam bide feqîra tevl nebe. Te gotiye ez ê vê îşî kim sûza xwe bîne cih. Tabii meriv ji bo xwe nikare bêje xweda ez ê bixwim gazî dikim ne sama. Mesela mû niho heke mû bêje Mesela ev îşê min çê bitin, ez ê qurbankê şer jî kim û xwim, hingê mana wê nabîne. Nabîne. Hingê Her diya jî ji bo xwe dixwazî. Saet xweş. Hem wê niyetê. Erê. Tu bo xwe dixwazî. Erê ha. Wele ji bo gelek kesan ev yek derbasdar e bi wan be ew ji bo xwe bixwaz. Ne sa mamoste însanî be piçkî wisa ye. Eyvallah. Baş e baş e. Vî awayî tabî me behsa beşa jî kir mesela. Dikin çend felq û beş û goşta ew jî. Wek mijarekî ye, serenavekî ye. Ya sunet he, ev em va çar rojê îdê de şerjê dikin. Yek ew e bû biçûka dijîne eqîq. An ser enya biçûka te ew pirça spî sebê yekê ew nav lêkine eqîq gotine. Yan jî nezir kirin adaq ev sê cûr hene. Sê cûrê tewîdiya hene. Gelek baş e. Mamoste vêka roja behsa roja me kir ya wek sînorekî heye meriv beriya Îdê çend roje ancax gerek tu ser jê bikî yan jî piştê îdê nabe. Mesela tiştekî wisa heye, krîterekî heye, rê û rêbazên serjêkirina ajalan çi ye? Wextî Pêxember aleyhissalatu vesselam me gotî çûyî Medînê got ev her du rojên mubarek Xwedê Teala hediye da hewe. Ev her du rojê Îda Remezanê ya Qurbanê ev her du cejnên he, her du îdê he rojê keyfxweşiyê ne. Piştî rojê keyfxweşiyê be hingê rojî girtin tu roja de heram e bere xebdê. Yani normalde mov rojiya bigirit rojî îbadetek gelik nik Rabbê alemi qedr û qîmetê wê bilind e mamosta. Bes gava Xwedê Teala got bixwe xwarin daha qîmetlîtir e. Gotiye Îda Remezanê, Îda Qurbanê. Dibêje ev rojê keyfxweşiyê ne. Di wa roja de heywankê şerjê bike û bide cîranê xwe û keyfxweşiyê bike. Ji ber hindê sehabî gulê dibitin roja keyfxweşiyê Siharê nivîja siharê dikit ewil hema heywanekê şerjê dikit û hem goştî bû mala xwe hem jî di der û cîranê xwe. Tê pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam ya Resulullah wellahî min vê siharê wisa hê zû nimêja siharê dibêje min heywanek şerjê kir û min goştê wê belav kir da wê diya da cîrana û pêxemberê xwe dibêje aleyhissalatu vesselam wela saeta te xweş Te ji bo xwe û malbata xwe û cîranê xwe heywanek şerjê kiriye bêjit lê ev nabe qurban. Bêjit çawa nabe qurban ya Resulullah te, te got ev roja yanê goştî mû bixwe tu mûv keyfxweş bibitin. Bêjit bam çawa çêkin? Bêjit ewil em ê nimêja îdê kin. Nimêja îdê çi ye? Wextê em bêjin hê piştî roj derket 45 deqa hema wî şeklê yanî roj saet Şeşê derkevit, saet şeş û 45ê nimêja îdê dikin. Piştî me nimêja îdê kir, hingî em ê qurbanê şerjê kin. Heta em nimêja îdê nekin, qurban şerjê kirin dest pê nakit roja ewil ya îdê. He, ji wê rê tê fêmkirinê ku roja ewil qurban kengê mov dest pê dikit, piştî miletî nimêja xwe îdê kir, çil mala xwe bikit, çil mizgeftê bikitin. Yani piştî roj derketî, roj em bêjin hilat. Pêxember dibêjî wî sehabî jî berê xwe ditin îmkanê wî baş e, zengîn e, bêjit qurbanî heywanek dî şer jê bike dibêje. Eger feqîr ban nehewce bî ama êkî zengîn bitin ji ber hindê em bêjin roja ewil ya îdê heta roja siyê wek mezhebê Henîfî sê roj in. Lê herêma me miletê me hemî Şafî ye, goreyî Şafî çar roj in. Yani roja îdê yê ewil ya Heta roja dawiya îdê tu dikarî ser ya çar heta roja nimêja êvarî çar wexta motişê qurbanê şerjê bikit. Lazim e di vî wextî de bit. Ne di vî wextî de bit ne qurbana sunet e. Baş e vê mijar jî me zelal kir ji vir de. Ê ku roja meraq dikirin mamosteyê min tê her hebî. Vêga car bi caran mesajên we jî tên em ji vê derê ji we re parve dikin. Ji kö derê ji me re şandine. Aha we Silopiyê ji memleket hatiye. Silopêya rengîn hatiye. Midûrê Navenda Perwerdeya Gel a Halk Eğitim dema ku em dibêjin a Silopiyê Dixtor Osman Bilen ku pir însankî pir qenc e, pir jê hatiye. Dibêje em gelek bi hezkirin we niha sey dikin li ber ekranê ne û bi wek taybetî ji te re silava şandiye. Silava me jî ji bona birê me Osman. Mamosteyê me pir însankî qenc e. Yanî car bi caran em çûn wê derê me îşkî me hebe, karkî me hebe, însankî heqa hem ji karê xwe hem ji memleketê xwe hez dike em nedîtiye. Gotina te nake didu. Hema ji nişkeve divê temam em hema viya Eyar bikin em viya bidin nasîn. Însankî ew xwe ji karê xwe hez bike pir hêjan e. Hevalê me Xalis nûçegihanê me li gel wî em car bi caran diçûn wê derê. Her bira karê wan bi awayekî baş dewam bike û xweşbextane însanê wisa di heyatê me de ne. Silavê we jî ser serê me ser çavê me. We ji we jî razî be baş e ji muzîkjenê me jî razî be. Ew ê dîsa bêjin hewar. Stranekî şad. reşo. Melmerjî melmerjî dam mercîno mel ne weşo melê mel ne weşo. Awa sûrê kora qerve li ser de rewşo melê mel ne weşo. Awa sûrê kora qerve li ser de rewşo melê mel ne weşo. Bejna mele, bejna qole, bejna mele, bejna qole, kote çemel ava gole. Wa tu kone de were fekê piyê to nezaneno, no no sole, mele, no no sole. Mel melşî, mel melşî, tam melşî no mel ne weşo, mele, mel ne weşo. Mel melşî, mel melşî, tam melşî no mel ne weşo, mele, mel ne weşo. Qeyda mele, qeyda dize, qeyda mele, qeyda dize. Wa ji kemele nas nekeno ji de kortikine. Were qîza, mele, were qîza. Mel melşî, mel melşî, tam melşî no mel ne weşo, mele, mel ne weşo. Mel melşî, mel melşî, tam melşî no mel ne weşo, mele, mel ne weşo, mele. Desêm de ji nişkeve çiqam min got ya bir desêm de ji erbane hebûne mamoste min çiqa xweş bûne newsa. Erê wela bidin destê te jî. Erê ha kaş wir da perwîn bavêje. Bavêje. Destên vala newsa cevat min wisa dibir hanî. Ji nişkeve tiliyê min baweyekî wisa diçin bê tevger kap çav bikin em wisa disekin ji xwe re bê tevger. Daniyek bînim bo te jî. Erê ha. Bi saya muzîkê tabi îda me ji niha ve hat. Em ji niha ve îdê pîroz dikin û ji niha ve jî tabi sibê jî em ê li gel wê bin lê belê em dîsa jî dibêjin cejna we pîroz be em nêzîktir pîroz bikin. Ha me got ya hin kes bûne vêga rêwî di rêwîtiyê de ne. Vî awayê jî belkî bi xêra radyoyê jî dengê me seh dikin, bi awayekî din seh dikin em dibêjin cejna we ji niha ve pîroz be li gor dilê we. Bi awayekî bi xêran û bi xweşiyê, bi rûkeniyê, bi dilkeniyê bira derbas bibe. Bînê rê me li vê derê li odeya xwe, li mala TRT Kurdî li odeya dawiya hefteyê sohbeta me her berdewam e. Baş e mamosteyê me behsa tabî serjêkirinê me kir, me wiya jî eseyê kir me got ferz ji xwe. Newsa mamoste te gotibû wek çaxa em dibêjin adak yan jî erê nezir nezir ewana ne adak bit sunet e tu bînî cih xêra wê mezin e tu neyînî cih jî yani farziyeta wê nîne. Peki mamoste a ji bo cejna qurbanê serjêkirina qurbanan ferz e yan ne ferz e? Mesela çimkî mesela belkî wê quweta min tune belkî îmkanê min tune ye ev mamoste. Ji bona ulema gotiye gelo wek te nû kerem kirî îda qurbanê mirov qurbanî şer jê bikitin ser her kesê ferz e an ne virê hin îxtilaf çêbîne. Qurana pîroz de dibêjitin Xwedê Teala dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam nivêj bike û qurbanê şer jê bike. Bes ev xîtaba he ji bo pêxember e dibêjit pêxember aleyhissalatu vesselam. Pêxemberê Xwedê gel îbadet ser wî ferz bî bes ser me misilmana ne ferz e sunnet e. Ew jî barek sivik e. Çunku belkî îmkaniyet mirov nebit. Ev wek zekatê ye. Însanê îmkanê wî hebit, malê wî hebitin û roja eydê biçitin kewalekê heywanekê şer jê bikitin û dîsa ve rizqê wî têra wî û îyalê wî bikitin ji bo wî sunet e bîne cih. Bes ne ferz e. Mezhebê Henîfiya heçî guhê xwe bidime eğer mezheba Henîfî bit Henefiya gotiye wacib e. Wacib xwîşka canan ne ferz e nêva farzê û sunetê de gelek mühim e bes. Çawa ye ew ya meriv? Yani nêzîkî farzê ye. Ha, tu bikî pir baş e, Yani xêr e. e, tu bikî e, pir baş e, xêra wê baş e. Lê Tu nekî? lazim e tu îmkanê te hebit û tu nekî piçkê rîsk tehlîka wê heye. Ha, îmkan hebe tu Erê nekî. erê. Vêca Erê. yê sunet bitin, yê sunet ew e tu bikî xêra wê heye, tu nekî jî tu ji xêra wê mehrûm dibî. Yanî mesûliyeta wê nîne, nabêje te bo çi nekir. Lê moş wê xêrê mehrûm dibe. Ji ber hindê îmkan ez dibêjim ev roke salê carekê heywan şerjêkirin însanê ne gelek feqîr bitin, ne gelek zehmet e. Çawa? Heke mirov hesabê xwe bikitin salê carekê, mesela tu bêjî ev e îd hat, hê sê heyv, çar heyv, pênc heyv mayî mirov hesabê xwe bikitin, hingê zor nabitin. Lê ema heke mirov hesab nekitin, hema roja îdê tu bêjî ev roke mesela diyanet qîmetî kê qurbanî belîkî ne dibêjitin ez dibêjim qey şeş e, 6000 e. Ji bo ji bo Tirkiye 6000 e, lê ji bo dewletê ji derve Afrîka wa ez dibêjim 2000 e. Yani dibêje hekî 6000 e bidin me an 2000 e bidin me diyanet ew teşkîlat xwe dibêjitin. Ji dêl van wan. Em ê heke em ji dervê welat pêş heva şer jê bikin 2000 e. Afrîka dem heywanê tu pitir in hene. Û li bes Tirkiye şeş e. Vêca ev e goreyê quweta însanî ye. Yani salê carekê fedakarî ye. Mov wê fedakariyê bîne ci. Ez dibêjim muhim e çunku bara pitir millet herêma me ya Kurda jî hiş goştî dixwe. Canan tu zanî. Heta gelek insan hene qurbanî şer jî nakin. Bes çi teme qedrê qurbanî teme goştê qurbanî ji qesabî dikirin. Ê ez dibêjim wextê didê qesabî çi goştî kirî ê tu bo çi qurbankê şer jê nakî. Hem îbadet e hem xêr e û yanî ew êdî hema goşt xwarin e ne çi tiştî ye. Rast e baweriya te jî pê heye tu zanî bi çawayî hatiye serjêkirin bi helalî erê. Tu hem îbadet e hem tu nîşa ewdiyet xwe dikî çunku ev ev sembol in. Yanî qurban sembol e, nimêjkirin sembolekî di dînî de muhim e wek em bêjin çawa mizgeft û em bêjin minara û hec sembol in. Hunermend behsa qîza melê kir, Melayê Cizîrî hat bîra min. Yê me Melayê Cizîrî ye. Gelek baş erê ha hemşerî. Biborîne. Baş e ji aydê memleketê ya Melayê Cizîrî hindî hemû dinyayê ji bo dinyayê însan kî. Melayê aşqê ye, aşqê îlahî gelek spehî dibêje. Mela dibêje din dibêje di kaînatê de gelek tişt dibêje sembol e. Dinyayê de her tiştê heyî dibêjitin ew şekl e ema piş wî şeklî heqîqet heye. Yani dinyayê de çi spehîbîna heyî tu bibînî ew spehîbîn ji Xwedê Teala têtin lê bizane ew ew em çi bêjin ew hema xiyal e. Heqîqet li piş wê ye hişyar bibe. Ji ber hindê dibêje tu spehîbîkê bibînî, tu ciwanîkê bibînî, bêje ev bêje qelbê xwe bi wê ciwaniyê ve ew dî neke, girê nede dibêje piş wê heqîqetek spehîtir heye. Ew heqîqet Xwedê Teala ji ber hindê dibêje Mela Erdkê dibêje lefz û îbaret came ye, mehbûb me'na bi xwe ye. Dibêje ev xeberdan heye, ev xeberdana wisa şîrîn û wek şekir û insana pê mest dikit. Ev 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 stranê wisa xweş dibêjit. Ev ê te dibêje came ye. Came me'na şekl e. Yanî şeklek beden e, bêrih e. Mehbûb me'na bi xwe ye. Hijêkirî ew rihê di bedenê de ye ha. Ew rihê di wa kelîma de ye, di wa lafza de ye. Ji ber hindê dibêje tu gelê ca berê xwe nede şeklî. Pişt şeklî heqîqetek heye. Qurban jî ew e. Qurban sembol e. Qurban fedakarî ye. Ji ber hindê em dibêjin wextî îmkanê hewe hebitin salê carekê hîn heywanekê şer jê bikin xêra wê gelek e. Ama êk feqîr bit îmkanê wî nebitin. Ne mesûl e şer jê kitin. Feqîrîk tênik pêxember aleyhissalatu vesselam bêjit ya Resulullah bêjitin min husa çêkir husa çêkir bêjit ka ew dî min çi ye? Pêxember dibêje here ji ber îşî te kirî dibêje sedeqe kê bide Xwedê Teala Gafûr û Rehîm e dibêjit. Sedeqa çi dibêje? Yo dibêje here rojî bigire an heywan ya şejê bike dibêje wala îmkanê min nîne ez neşim bêjit. Ê dibêje te çi tişt nîne te xêr bidî dibêje na wala min çi nîne dibêje. Dibêje dayika me Ayşe kar malê çi nîne sedeqekî bide vî camêrê he bilo bide xêr da çi hinek xurmet înin ew dîke de dibêje her va xurma Medînê bide feqîra dibêje. Ew sehabî dibêje ya Resulullah dibêje ez Medînê li feqîra bigerim vî bidim feqîra dibêje belê ev bide feqîra û piştî hingê wezîfata xilas dibêje ya Resulullah wallah Medînê de ji min feqîrtir nîne. Ma ez bo çi bidim feqîra? Pêxemberê Xwedê dikene te dibêje here va xurma bibe malê bide biçikê xwe afiyet biştere. Yani dînî de tehdayî nîne xwişka canan. Yani dîn tiştek fitrî ye. Îmkanê te hebe tu dê şer jê kî, îmkanê te nebit mirov şer jê nakitin. Ji ber hindê qurban îbadetek sunnet e. Em bêjinê sunnetek mueked pêxember gel li ser sekînî aleyhissalatu vesselam. Ama mezhebê me yê Henîfiya gotiye cibe piçik dît ser sekinin. Tabii. İmkan hebe. Henefi bira piçkî neka dîqat bin lê miqate bin. Heta ji destê wan bê û îmkanê wan hebe. Ya ji bo ciyê bara day perê me ji xwe diçe ew dibe. Meriv xêra bike çêtir e bi vî awayî. Ji xwe wek vê atmosferê maneviyatê jî vê yekê dixwaze van rojan de hîn baştir digihîje serê. Baş e mamoste ji xwe em ê ca bêjin kîjan ajal divê bê serjêkirin em ê werin vê mijarê lê belê te gotiye em goşta pir hez dikin. Ê vêga em ji vir de piçikê heşyardeyan jî bikin nizanim tabi diyetîsyenkî me hebûna baş bûna em fikirîn serê xwişka me Henîfe got em bikin îmkan çênebû ew li vê derê bûna. Wisa goşt pir dixwin Xwedê ji we razî piçikê avê ber de vexwin. Hûn çend roj ser ev du goşta dixwin, avê jî di ber de bira pir vexwin ku bira rehetsiz nebe û her tim diyetîsyen car bi caran vê hişyariyê jî dikin divên yanî mesela bikelînin ji dêlva ku hûn sor bikin wisa bixaşînin bikelînin vî awayî parazîtên ku ji goşt derbasî însanan dibe vî awayî kêmtir dibe lê miqate bin. Bikin qelî ya ji qelî em hez dikin ji xwe neyse bi awayekî bi vî awayî jî dikarin bixwin. Çimkî van rojan de mamoste hem ji ber ku çanda sifra me de pir tê hezkirin û hem jî van rojan de zêdetir Em wisa dixwin çimkî tu diçî bibe nebe îkram dikî. Em wisa tê em camêr in mêvanhez in. Hem tu li mala xwe çêdikî dixwî hem jî diçî diçî kö derê wek mêvandarî di îdê de cejnê de ew jî wisa didin. Ber te ba me şîranî ji dêlva şîranî ew. Te tiştekî spehî înan bîra min yanî zemanê ewil de Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjitin ehlê Medînê wextî qurbanan şer jê dikir. Bêjitin sê roja pêvetir goştî nesekinînin. Hem ya bilav bikin an jî bixwin bêjitin. Hikmeta vê çi ye? Bêje wê wextî feqîrî zêde bî. Misafir jî zêde ji derve hatin. Ji ber hindê pêxember got aleyhissalatu vesselam wek ev rûkejek em bêjin dolap nîne, tu cemet nîne tu bêxî tê de heta sal bi sal bimîne. Bêje pêxember got hem da goşt xirab nebe û da pitir belav jî bibitin. Goştî belav bikin. Piştî ew nexweşî borî, Pêxember got aleyhissalatu vesselam hîn keyfa xwe ne, misafirê hewe hebe bidinê, misafirê hewe nebe, hîn çin mesela te got qelî, hîn çin bikin qelî. Xwarina wê vexwarinê wê jî İslamê hinek prensîbêt ewîdî dayîne. Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam mîda xwe ewqa aciz neke. Bila qismik bo nefesê be, qismik bo xwarinê be, êk bo vexwarinê bitin. Tijî neke. Heta Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam ew Ew em bêjin firaxa û tijî û herî nebaş meda însanî ye. Dixtorekî ji milê Misrê tê nik Pêxember aleyhissalatu vesselam û heyvekê dimînin li wêrê çi nexweş naçin nik zemanê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Tê nik Pêxember dibêje ya Resulullah ez heyvkê hatime wêrê kes nayêtin ez tedawî bikim ma hîn nexweş nabin. Bêje welat rast dibêjî miletê me heta birçî nebit Em dibêjinê birsî. Heta birsî nebit narîne ser sifrê. Gava rênî ser sifrê jî hêj têr nexwarî radbitin. Dixtor dibêjitin serê sihetê xwarin vexwarin e. Heke te haş xwarin û vexwarina xwe hebitin, izna Xwedê gelek nexweşî naçêbit. Ev jî prensîbekî ya olî ye, dînî ye. Her tim wek te kerem kirî, belê goşt temam. Lê bes mov wî şeklî nexwit ku mov pê aciz bibit. Gelek baş e mamoste. Bi vî awayî me wisa heşyardeyên te jî bi vî awayî bi awayekî olî îslamî jî. ku pê re têkildar her tim tê gotin. Qewlî te got, mîda xwe aciz nekin, ser hev nexwin, ecele nekin. Ew heyf mixabin her tim bi me re bi însanê me carna ez mêze dikim wisa ser hev wisa weka ku meziyetekî be wisa ecele bilez dixwin. Îca ê ku hêdî dixwin tadê li wan dikin. Vê saetkiyê nermijiyê divê. Hêdî hêdî qey tu çivîkî dibêje. Halbûkî a rast durust ew e. Ji berê îşê xelkê hebî, sihara hêj taze xwarin nedixwatin, derketin, an pê ajala bîn, an koçer bîn, an çû, an cotyar bî. Ê rast e ecele ecele dixwarin diçûn. He, we çaxê karê wan tê wisa. Lê bican ho îş nîne. Erê çi bîye ji Hê ji wê çaxê de yê berdewam e demek nikarin van kirma de ji van tebîata berdin. Lê pezinê xwe nedine ev ji bo pezin dayînê ne tiştekî dirust e. Ji bo tenduristiya xwe, ji bo siheta xwe êdî êdî nermik nermik bixwin. Baş e mamosteyê me em ê dîsa derbasî mijara xwe bin lê belê bi stranekê em dîsa berdewam bikin. Em geştir bikin sibeha xwe. Keçkê dînê tu nazê meşya te bi meşya qazê Keçkê dînê tu nazê meşya te bi meşya qazê Qewlê min û yara min keliha û te soryazê Qewlê min û yara min keliha û te soryazê Lawko wer mala me ye de lalo wer mala me ye Lawko wer mala me ye de lalo wer mala me ye Me xweş ditineke ye tu bixe qalûna xwe ye Me xweş ditineke ye tu bixe qalûna xwe ye. Mal çûne bi deriyê kaçê El çûne bi deriyê kaçê Mal çûne bi deriyê kaçê El çûne bi deriyê kaçê Bu taqreqa demançe berda rayê qolince Bu taqreqa demançe berda rayê qolince Lawko ver mala me ye de lalo ver mala me ye Lawko ver mala me ye de lalo ver mala me ye Me xweş ditineke ye tu bixe qelûna xwe ye Me xweş ditineke ye tu bixe qelûna xwe ye. Qewl vê peyvê derbas bûya. Wey siheta we xweş. Qewlê me yo îdê re ji hindik ma. Newsa. Stran te got te qewla xwe yekî din goya. Di stran de wek çîrok çiqa xweş. Soryaz jî bila bo herêma Şirnex be. Soryaz giyakê gelek ehlê Şirnex gelek hijê dike. He pir bi şîfaye jî. Pir bi şîfaye jî. Ev stran he jî ya wê herêmê ye. Mamosta saet xweş. Spas dikim. Ew Hususî te tercîh kir he ber li kulîsê ya wan li hev kir. Wala Soryaz ev stran bo min negot lê ev bû sürpriz. Bira ama ji bo te be mamoste. Wî Pêşkêş bo te û bo hemû gela me be. Ev çû deriyê qaçê nîne deriyê qaçê. Erê. Evro kel çiyayê Kotû dibêjinê. Kotû cihê zûzana ye. Koçerat hemî çit fereşîn û ew li wê herêm li wê ye. Çend kulîlk û manzareyên spehî wê li wê herêmê ne. Ew deriyê qaçê koçer tu wê re derbas dibit. Hingê çend spehî gotiye. Yani ela el çi deriyê qaçê. Wala ji wî deriyê em jî derbas bûn. Bi dengê we, bi huneriya we û her wiha wek bi van zanyarên ku te pê ve girêda Biya wayî wî deriyê em jî derbas bûn. Çiqa xweş çêbû. Deykin me bi çikotî bû me gotiye me golê biye. Nesa. Ew melodî digoye me de. Ay pir baş e gelek baş. Ay bi gelek dîmenên yên xweş reng ve em her tim dibêjin ya way zozanê me çend û ji xwe hazirên zozanê jî dest pê kiriye mamoste xeber tên min. Pişka cana ji vê fêm kîne yani derûniya tiştî heye yani her tiştekî hikayek ya wê heye. Tabii. Mesela hema Stranek bi xusa hema wisa naçêbit. Leh bi erdkê ve girêdayî bit. Leh hîkayekî wê hebitin. Kevneşopîkî wê hebitin. İnsan çuwa koçerî kiriye, zehmetî dîtiye, ew deriyê qaçê mesela çiyayê kotû çiyakî gelek a bes rêz wê dê tinê re he çitin. Tenge û zira. Tenge eke ew derî nebitin neşê biçitin mesela. Belkî wextê ev strana gotî xiyala wî de çi heye, çi bûriye, ne wisa ye? Erê. Ê ji xwe stran loma ne ev sûndar in wisa bi vî awayî em dibêjin ya car bi car. Gelirî wisa ne vî şeklî ne hikaya wê heye. Yanî ê ku ê niha ê ku vî paşî hatine çêkirin tê piçkî zêdetir li ser tiştên rêzê diaxivin. Lê belê ên berê. Cihê xwe nagirtin. Ji ber hindê cihê xwe nagirtin. Rast e. Lê belê ê berê bi çîrokan ên ku tiştê ku hatine jiyîn bi wan re bi efsaneyan re çi hatibe bi rasteqîn bawekî ji xwe hatibe jiyîn yan jî wek efsane be jî dîsa jî sa balê dikişîne. Çimkî wek çîrok dibêjin. Ji ber hindê me got mela her daîm dêjitin bêjit meselê kûr berê xwe bide. Mesele berê xwe nede şeklî. Yani tamam te tiştek spehî dît ema tu wê spehîtiyê de kûr here Tê selil ew spehîtiya ezel û ebed dibînî. Heta misade hebe wisa dibêjit, bêjit min ev mîsal lew bo te best, ez ê bo te bes vê mîsalê tenê bêjim me re dibêje, ez ê bo te mîsalekê bêjim da tu fêm kî dibêje. Zoran bi zulfan dil vebest. Bêj gelek insana bes hema berê xwe daye mehbûb, hema berê xwe daye pûra wê, berê xwe da zulf. Şikil, ew zulf ev wisa tê pêşiya mirov. Berê xwe da zulf, Hema ew zulf tinê bo xwe girtiye, şewî ve mehbûb zulf tinê ye. Erê. Herçî te dît sûretperest durrê yetîm bê feyde da. Bêje heçî însanê hema berê xwe bi di şeklî ew spehîtiya dilî nebînitin. Ew qelbê însanê ew spehî bîna tu wê de ku ji ezel ji Xwedê Teala têt, ezel û ebedê têt ew îşq eşqa îlahî nebînit, bêjin navê we sûretperest e. Hema berê xwe dit sûretê kî spehî dibînit, Ji kit, gava ew sûret çû berê xwe di êkê dî. Ji ber hindê durrê yetîm bê feyde da. Însanê sûretperest bi tu durrê yetîm bidiyê. Dur mana încî ye. Mana ew ew gewherê ew mucewherê herî xudan qîmet. Bêje ew însanê sûretperest bit tu wê durrê bidiyê, tu wê înciyê bidiyê, tu wê mucewherê bikî destê wî de jî feyde nake. Çi ku fêm nake hema berê xwe dide tu sûret. Erê, şikir dinir. Erê wala. Wala tu xweş dide got. Em nebin sûretperest xwe neke tora me însanî wisa jî ne wisa. Ji bo ebedî, ji bo hezkirineka ebedî û bihevrebûneka ebedî em dibêjin heqîqet jî muhîm e. Çiqa xweş wek referans ji Melayê Cizîrî ay Hunermendê me Xwedê wî bi rehm û kerema şad ke. Erê ha viya way rê ji me re vekir ji bo vê çîrokê wey gelek sax bî pervîn. Û her wiha Îrfan. Gelek baş e. Vêga mamoste te got tabî wek şikil ne muhîm e ji bo heqîqeta esas meriv bibîne. Qurbanî de jî. Vêga îca zê werim wî. Îca qurbanê de şikil muhîm e ez dibêjim. Hemû temen emrî de meriv dikare. Belê hine Çima ji ber şikil çima dibêjim mesela ê biçûk be ê mezin be yani ji ber wî awê min kir şikil. Mesela her temenê emrî de meriv dikare ser jê ke meriv kîjan ajale dikare ser jê bike. Sûret heta cihekê çêdibit. Sûret heta cihekê muhim e lê esil kokî li esil dîsa ve derûnî ye qelb e. Mesela me çi got me got qurban esil ew samîmiyet ew niyet e ne we. Lê elbette hinek standart lazim e hebin ku da insan Çunku her kes her daîm xwişka canan belkî ji wê derûniyê fêm neketin. Ji ber hindê Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam gelo mesela çi ajal tê qurbankirin? Ne wisa? Erê. E, yani İslamê prensîbik ew qas bihî înaye hemî erdê dinyayê kî ajal bara pitir heye, kî ajal zehf e, insan. Çêtir ku dest xwe bînit ew bo me kirine nimûne. Mîsal yek çi ye? Yek gotiye yan em bêjin kewalê spî yan wek em bêjin pas mih herêma me dibêjin mih jor dibêjinê mîh. An jî em dibêjin mesela bizin heywana reş yan ev ev cor ke yan jî em dibêjinê mesela heywanên kewalên canaga çêl gamêş Sewalên mezin. Ev e ber bi heywanên mezin ev ji cor e du cor hene yani Tirkî dibêjin heywanên biçûk û yên mezin. Tirkî ya heywanê biçûk yê mezin. Büyük baş küçük baş. Belê belê. Em dibêjin paz, bizin, me me nav li ne an ji çêl bitin, ga bitin. Lazim e yek ji va bitin. Ev heywane nebitin nabi qurban. Tarîxin kevin de ew dî bîne yani hinek heywanê cuda cuda mesela behsa xezala kirîne. Bes ew diya hûla dînê İslamê de heywana bibi qurban Kêr qurbanî bêtin, wek te nû kerem kirî, lazim e paz bitin. Çi pazê reş bitin, çi yê spî bitin. Yanî çi mih bi, beran bit, an mesela bizin bit, an nêrî bitin mesela. Yan jî mesela tu bêjî heywanê mezin wek canaga, wek çêla, wek gamêşa herêma me de kêm hene deve. Deve jî kîş wî cûrî ye, lazim e yek ji va bitin. Hêştira jî. Hêştir. Bêjinê hêştir. Erê deve hêştir yanî em dikarin ne söz. Erê saet xweş. Mesela nava xwe de mamoste dikarin mesela çend kes ez nikarim quwetam têr nekir tamam ez ne ewqa bêîmkan im. Lê bi tena serê xwe nikarim sewalekî wisa mezin ser jê bikim çi hêştir be çi wek gamêş mangê be. Ez wisa bêjim pênc heval ez bêjim werim em bicivin em ji xwe re bi hevpar. Em ji xwe re ser jê bikin tiştek wisa jî mimkün e? Belê. Heywanên biçûk de paz û bizin ev bû yekê bi qurban. Lê heywanên mezin de yanî çêl bi, canaga bi, deve bi eva de heta bi hefta çêl bitin. Heta heft heft kesan. Belê belê heta heft kes xwe bidin yek û her hemî bibin şîrîk çêd bi. Wek te nû kerem kirî niha mesela ew canaga hene Maşallah hinek fiyetê ereban e. Gelek giran. Pir baha ne. Belê belê. Gelek giran e. Ji ber hindê Xwedê Teala tu da musade hikmeta îlahî wek te nû kerem kirî belkî îmkanê mirov nebit an gelek kevî dî bitin gelek giran bi ser mirov. Heywan çêl bi ga bit an jî bêje deve bit heta bi heft insana musade heye bibin şirîk şirîk bes lazim e her heft jî şirîk bi niyeta qurbanî bibin şirîk. Mesela ek bit wala hem ez bu hani goşt baramı goşt bidin mi? Erê ha. Hingê wisa hingê tehliket bi çünkü heywan lazim e niyeta qurbanî bi şerjî kir. Baş e. Mamoste lê talûkeyeka viya ye, rîskeke ye. Çima destpêkê de me got esas ya muhîm çi ye? Ji dil samîmî meriv qurbanê bide. Ê vêga di nav wan kesan de belkî yekî bê dilê xwe Belkî bi awayekî tam samimî nîne, 100% xwe nedaye wek ji li gor baweriyê, wek îtiqata xwe wisa pê girê nedaye. Ê çi dibe? Yanî tu jî ji vê yekê bêpar namînî çimkî hevpar e yanî ajalek sewalekî. Ev jî bi piçkî neyse meriv tena serê xwe bide ne çêtir e. Em ji wela mov tenê bi serê xwe biditin elbette xêra wê pitir e û mov xwe qurbanê xwe şerj bikî mesela Wextî şerjê dike mûf tekbîra bînin Bîsmîllah Allahu Ekber mûf bêjitin xêra wê spehîtir e. Çunku mûf ew hîssiyatê mirov hingê tam tê cih. Wextî mesela mûf bi şirîk hingê wek te kerem kirî cudatî ye. Wek belkî niyeta hemî kesê ne wek hev be. Niyeta yekê zêr e, yekê mücevher e, yekê zîv e. Misal. Noksa. Aynı wisa. Viya wayê ji ber vê yekê dibêjim. Mamoste te got wek tekbîr tînin, meriv çaxa serjê dike, meriv tenê besmeleyê tînine tekbîr, meriv we awayekî hisûsî diayekî yan jî tiştekî din dibêje ji bo cejnê dibêjim. Ayetê ayat jî îşaret dike, hedîsê pêxember jî hene aleyhissalatu vesselam. Wextî mirov heywanekê şerjê dike qurbanî dibêjin Bismillahî Allahu Ekber. Ya navê Xwedê Teala yê herî mezin Xwedê Teala. Yani çi îşî ez bikim ez navê Xwedê dikim. Yani ez navê Xwedê dixwim, ez navê Xwedê divexwim, ez navê Xwedê dijîm, ez navê Xwedê dimirim. Çünkü çi tişt bê ewî diyo wî nîne. Û Allahu Ekber Xwedê Teala ji her tiştî meztir e. Serê her tiştî re. Ji ber hindê hijêkirina Xwedê Teala tê min gihîne erdkê. Çawa me got hijêkirina Xwedê Teala İbrahîm û İsmaîl ji wê de derbas kirin gihandin erdî ne me? Yani mesela Normalde wextê mû berê xwe dite mû dibêjitin İbrahim tê İsmail şer jê kir. Bes. Hejêkirina her duka ku Xwedê Teala ye, hejêkirina Xwedê Teala ser hemî tiştê re ye, ji wê delîvê derbas kirin, ne wisa? Hat wê de ji hîkmeta her tiştî pêxember dibêje ew tiştê bîsmîllahî di serî de neyêt, xêr û bereketa wî nîne. Mov bêje bîsmîllahî Allahu Ekber. Vice eğer Müslümanekî ji bîr biketin bîsmîllahiyê, çiku Müslüman e, zarar naketin. Bes mov bîsmîllahiyê bînitin. Bîsmîllahî Allahu Ekber xêra wê heye. Dua jî mov bizanitin eve qurban e. Dua erebî nezanit jî bizanit eve qurban e. Eve ji bona riza îlahî, ji bona hejêkirina Xwedê Teala, ji bona ku mov nêzîkî ef û mexfîreta Xwedê Teala bibitin, ji wê niyetê ez şer jê dikim. Çunkî dua Pêxember nîşan me kirî dibêjitin aleyhissalatu vesselam hemd û sena ji Rabbê alemê re bitin. Eve ez Musulman im, mana wê duayê ez dibêjim. Ez ne muşrîk im, ez henîf im, min berê xwe da Rabbê alemê. Jiyana min, nimêjê min, îbadetê min, qurbanê min hemî ji bo Rabbê alemê ye. Ev gotina mirov hiskê tirkî bêje, hiskê erebî bêje, hiskê wî dî bêje. Mirov va hizra de şer jê bikitin û yê şer jê dikit va dua bikitin, yê li derdora wî jî tekbîra bidin zehf spehî ye. Ev sunet. Çêtir digije serî. Belê belê. Baş e me gazî kir, me ser jê kir, qurbanê xwe me da, Xwedê qebûl ke me got. Berî niha me behs kiribû me kir sê beşa te got yanî rêzikê te got pêşî me re bide kî. Lê belê vir de şaşitiyek tune mamoste em piçikî şikilê hez dikin. Mesela ê ku zêdetir wisa bi derfet bin, piçikî zêdetir dewlemendtir bin, em ê xweşik wek weslên ajalan, wek lebatên wan ê xweşik didin û dikin para wan. Ji wan re dişinin lê ê muxtac esas ê feqîr em pişkê ê Mû ji bîr tiştek wisa ê beraday meriv de wan wek lebat weslê organ çaxa ku em dibêjin. Pişka canan ev prensîpîk spehî bî te tiştî gel spehî na bîra me wextî pêşiya îslamê zemanê cahiliyê niho ji heke adetik ne gorey îslamê bitin em bêjin adetê cahiliye bêjî wextî dawetik ba Wextî keyfxweşîk bana, dibêjî kî zengîn li kî rê bî ewa ew kom dikir. Ê be malê me xwe bi we nav dide insan. Nava? Wisa. Bêje bêje pêxember bêje aleyhissalatu vesselam bêjitin sifra herî spehî. Sifra herî xêra wê gelek heyî bêje ew sifreye ewa bihara pitir feqîr tê de bin. Qurban ji wesa ye. Qurban bihara pitir hikmetik ya wê ew e ê feqîr mirov biharkê bigihîne wî. Niho mixabin gelek qurbanî şer jê dikin û gelek hemiyê hema mesela dikin qawirma û dixin dolabê de wî şeklî jî ne. Yani lazim e bahrek mühim bigê feqîra ew rûke mû hizra xwe bikit di civatê de gelek insan imkanê wan nîne belî gelek insan hene meişeta xwe derbas nakit. Ev tiştî gelek mühim e. Cîranê mirov, mirovê mirov zengîn hebitin bila mû keyfxweşî Wa ji bibe bes mû feqîra lazim e ji bîr nekitin. Pêşê esas dibe meriv ê baş bişîne bide wan. Van roja ji xwe ji vî awayî qîmet yanî bi qîmetên ji bo vê kêm qedrê van roja digirin. Zêdetir ji xwe maneviyat ev yekê dixwaze, vî rihê dixwaze. Baş e mamoste mesela îca behsa rê û rêwîtiyê me kir ya ê ku mesela rêwî ne. Di rê de ne. Evet îdê de. Ew ew li wan jî ferz e divê qurban ser jê bikin yan? Yê rêving bitin İslam bijî yê rêving hema her daîm muhtac e. Mesela ev rike tib em bêjin em tayarê jî biçin. Em ji berê belê heywanan çû rê ve çû ev rike tib tayarê jî bi te aciz bî rêbara de. Gelê ca rêbara de îmkanê mirov naçibe. Mov zengîn jî bit belkî wê çerçoveyê de îmkan nebe mov şer jê bikin. Ê rêving bitin ser ne wacib e şerjê bikitin. Bes îmkanê wî hebitin mesela. Tişêtin wekaletê bidê yekê. An mesela wa rojên îdê ne li welatê xwe ye, ji derve ye, li wê dê îmkanê wî belkî nebit. Tişêtin mesela wekaletê biditin êkê welatê wî şerjê bike an erdik dî. Ev goreyê îmkanê ye. Heke îmkanê mov hebitin, mov tişêt bitin. Heke Mû vê firsetê nebînitin yê rêving dikar tewdî nekirin. Dîsa dîn ol wek barekî giran naxe ser milê tu însanî tadêl kesî nake yani divê îmkan hebe derfet hebe. Heta zekatê de bêjî yê rêving bi zengîn jî bi zekat tê diçe. Sebeb ê ya rêving e hema hatiye erdkê cizdana xwe ji bîr kiriye hema hatiye tu zanî ma erdkê tangav biye. Tişte însanî ye yani bibe nebe. Yani heta te dît wê çaxa ewdî de ya depremê de. Yani yê zengîn jî neşiya bixwe nankê jî bikire. Ê çi got nîne. Pare he ama îmkan nîne. Ji ber hindê yê rêving bitin. Evîtiya wî heye. Yani misada wî heye ama îmkanê wî hebitin. Bêje ez ê şêm şer jî bikim û baş e. Şêtin bere. Wisa karê me jî siviktir dike dînê me. Ewsa tadê tu kesî nake bi vî awayî. De baş e ca me kîjan xwedî çîrok in ya muzîkê me stranê me ca me herin kîjan rêwîtiyek çawa bikin em herin kö derê gelo. Hadi. Em hadi herin li cem ajalan, lo şivano bêjin, li gel biçin cem şivanan. Hem mijara me ji xwe ser ajalan çi te ya erê ha. Cem herin bey keriyê. Keriyê xwe dît ke ya şivanên me çi gavan be çi şivan be. Hadi em ji wan de ji wan re bişîn wisa be. Erê pêşkêş bo wan be. Hadi şivan û gavanê me ev stran ji bo we ye bi hisûsê. Mey her tim bira bibêjin. Bilûr çaxa wisa dîmen ji nişke ve hat ber çavê min. Wisa li erdên çîmenzar bi heveka paxiş li gel keriyê bilûr desta de wek pastoral. Dîmenekî wisa ne wisa wek kar postal fotoğrafekî ber çavê min ji nişkeve wisa tabî însanê me pirî caran vî karê re tabî ê ku mijûl in ji ber vê yekê em pirî caran behsa wan dikin em qedrê wan digirin. Çiqa xweş çêbû çi li wisa li dervane li Gulîstanê li baxçe ne yan hundirê malê ê ku me sey dikin wey roja we li gor dilê we bira derbas bibe. Hêdî hêdî tabî çar yek wisa 15 deqê me ma. Hêdî hêdî ber bi dawiya em ê wek bernameya xwe programa xwe herin. Dîsa pirs û sualê me heye mamosteyê min û hêja û qedirgiran rûmet gelek rûmetê em didin mamosteyê xwe. Mamosteyê min îra min çi meraq kir vêga bi dengê Pervîn ez çûm çûm wek jin em xwe mêze dikim çima jin qet ez navînim qurbanan ser jê dikin yanî jin qê nikarin ser jê bikin. Di dîn de ol de tiştek wisa heye? Di fitratê Wextî Xwedê Teala dibêjit însanî bêjin me hûn ji nefskê xulqiyeta hewe kirîne ya jin û zalam ji nefskê ji rihkê Xwedê Teala çêkirîne û Xwedê Teala dibêjitin xulqiyeta wa de me hûn ji nefskê çêkirîne êk jin e êk zalam e ku da nêva hewe de viyan û muhebet çêbitin. Fitretê Zalama cuda çêkiriye Xwedê Teala, fitretê jina ji Xwedê Teala cuda çêkiriye. Em dikarin bêjin bahara pitir zarafet, letafet, nazikî Xwedê Teala kiriye bahara hurmeta, zarîf in. Bahara pitir em bêjin quwet û tiştê wisa Xwedê Teala kiriye bahara zalamî. Ji ber hindê qurban şerjêkirin di olî de çi cudahî nîne. Yanî Kî ehlê îşî ye bila ew bikitin. Yani eğer zalam ehlê îşî bitin bila bikit, hürmet ehlê îşî bitin bila ew qurbanê xwe şerjê bikit. Ferq nakitin. Bes bara pitir zalam wî îşî dikin. Çunku heywan şerjê kirin û merhameta jina û nêf wê xwînê de bara pitir em dibêjin wek fitreta zalaman e. Ama olê de çi ew ê wê nîne. Nefsa tiştek wisa teqez. Heta min gelek koçer dîtine jin û hurmet mesela yani û ji gelek zalama çêtir heywanî şer jê dikit û digirêt û paqij dikit û temîz dikit û dane wêrê gel zalam jin dîtine xwînit bînit bê rehet didin mesela. Rast e. Li gor tebiatê ye. Li gorey tebiatê. Ama Bara pitir dibêjî ê bara pitir jin û hurmet ne îşê wî ye nêv xwînê de nêv ewîdî de ew bara pitir wek em bêjin fitretê însanî ye ema olê de dînî de ferq nakitin. Baş e baş e. Mamoste em pirs tên mesela divê min qurbanê xwe stand tamam beriya îdê min standibû lê belê Divê berî ku were miriye divê ez ji nû ve bistînim divê mesela. Pêş pêşiya îdê gelce qurbanî wek te gava gotî mesela deh roja baxçê xwe de xudan dikin ne wisa? Erê erê. Cana qurban miritin cana tiştekê lê têtin. Wala yani ew qurban kiriye ku rojit îdê şer jê bikitin. Erê. Eğer em em dibêjin cardî îmkanê wî hebitin Madî durmayî hebitin xwişka canan. Buxa qurbanek dî bikiritin wa roja şer jî bike baş e. Ema feqîr bî îmkanê wî nebitin Xwedê Teala Gafûr Rehîm e. Ser ne wacib e, ser ne farz bî. Rast e. Îmkanê wî hebitin bila xweşiya wî diyê bêbahr nekitin. Dizanî wê xêrê. Ama îmkanê wî nebî zarar naket. Rast e. Gelek xweş. Mamoste tabii van agahiyan van zanyariyan em jî serwext dibin, bînerê me jî serwext dibin. Pirsên ku gelek mesela ser vê mijarê tên pirsîn. Bibe nebe mesela ji vê derê te aşkere dikî lê belê dîsa jî ê ku meraq dikin mesela dibêjin qurbanê meriv dikare yanî bi şev meriv dixwaze ser jê bike. Şev ya roj. Ferqa wî heye roj yan şev? Belê nexê ferqa şev û roj naket. Bes roj daha çêtir e çunku hem bo paqijiyê ji bona hîjyenê ji bo paqijiyê. Şev tarî bitin ew erdê heywan lê bê şerjê kirin wisa bê merîz bi belkî. An jî mesela şev tariye insan ew kêr destê xwe biditin ji ber hindê heta ji berê wextê em biçûk xwişka canan te îna bîra min deybabet me net hêlan mesela em şev nênûkê xwe çêkin. Me fêm nedikir heta ez mezin bîm min nîka fêm kir Ê ji berê rehnayî ev qa nebî, bêje ev qa ceyran nebî. Belkî zenûn bû, hebûna jî zenûn. Ey saet xweş te nênûka xwe çêkir bi anta xor çêkî, anta zararê dî xwe, anta cihê nênûka êxî erdê. Aşal ji welê ev ke îmkan heye rast e. Bes roj daha ewê diye. Yanî em bêjin zelal e û cih ji bo paqijiya cihî roj çêtir e ama Çi maneyê wî nîne, hizkê şev çêke, hizkê ewê diyê. Ev ser gora îmkanê mirov û. Ew cihê mirov ajalê heywanê jê çêdikitin çêtir e. Yani. Çêtir e. Mamoste çaxa me got ya destê xwe bibene be qeza jî pê re peyda dibe. Yani destê xwe jê dikin yek xwe seqet dikin ev jî pê re tê ev talûke jî heye gefekî ye. Mesela ji bo vê yekê jî ji bo parastina vê yekê jî çi bi kelecan dibin bi heyecan dibin mesela te got tekbîr tîn çi dibe ji wan wisa xwe seqet dikin yani meriv bibêje çi ji wan. Wala yani heywan şerjêkirin yê nekirî Ez dibêjim tiştekî zor e. Yanî mesela mov çi cara xwîn nerijan dibit, mov çi cara destê xwe navêt bû kêrik tiştekî rih şer jê nekirîbe. Hem mov kelecan bitin, hem heywan bi rihe em dibêjin hereketa dikitin cana can hene heywan hene ku te girê din ewî dî dikin. Ji ber hindê mimkin er îmkan hebitin bila yet qesab çêkit vî işî. Ev işî qesab ye. Spor vî karê de, eko zan. Mahirê vê işî. Bu taybetî heywanet mezin. Mesela belkî hin insan dişêt heywanê biçûk şer jê bikit. Ama yê mezin ustayî jê re lazim e. Lazim e kêra wî mahir be, çêkirina wî hem da heywan zarar nebînit, hem mirov nebînitin. Wek te kerem kirî îda de gelek qeza çêdibin. Qezazedeyê qurbanan ev e. Hemî. Erê ya gelem xebera wisa Belê belê. Ya ê ku ne hoste bin ne mahir bin bira nekin ji xwe. Xwedê ji wan razî be. Yê qesab bi sê çar cûr Şerfkê wî hene, kêrê wî hene mesela. Erê teslîmê wan bikin. hene, belê belê. Yani me gel ji qesab dîtiye di sê deqa de heywana mezin çêdiketin. Ê wallahi ke ne qesab bitin sê saeta çar saeta dimînin pê ve rabenî nika çêkê. Tabii yani hem ji bo ajalan hem jî mesela nivîskarê min nemir ku em pê gelek fexr û şanaz in Yaşar Kemal. Viya way tê ji çavekî ku astengdar e. Ji mişam apî wî bû. Çaxa qurbanê ser jê dikin dipeke. E rast e yanî ew kêr dipeke li çavê wî dikeve. Viya we hê zarok bûye ji çavê xwe dibe. Mesela yanî însanê ku ne viya way de qewlî te got ne mahir bin ne hoste bin ku ne nizanibin bira cara ewil nekin yani hem zirarê didin xwe der û dora xwe û wan candar Wan ajala sewala em dibêjin yanî em dibên candar. Koka wî de çi ye can. Weka me xwedî can e. Yanî çawa heta tu heta ba me wisa dibêjin mamoste divên heram çû mirar çû yanî çaxa pir wisa teedê bidin heywan. Şerjêkirina heywanî usûlek ya wî heye yanî İslamê hine prensîp înan ne mesela heta tu heywanekê şerjê bikî me got navê Xwedê Teala Bîsmîllahî Allahu Ekber lazim e bêj tu şerjê bikit piştî hingê Ev damara bêjinê ya rihî ya can ewî dî. Ew ew eva gewriye lazim e ew damar bên birîn heke ew dama neyê birîn wek te kerem kirî heywan miraret bitin. Lazim e uslûb bi şeklek ew xwîn birijêtin heke ew xwîn nerijêtin hingê bi şeklek ew heywan mirar bi mixabin û em dibêjin dîsa ve paqijî muhim e. Îde gelek yêt ne îşên ehlî Bila heywana şer jê neket. Kî ehl bitin û şeklek misaet. Heke cihê qesabxana bi bila heywanê xwe bibe wêrê. Heke li kolana evî dî bikin îstirhama me ev e kolana da mesela bî şeklî bila xwîn neçitin mesela. Yani ev tiştê hassas in. Çünkü ew manzara gel ca yê bawarî yê bawarî evîdiya neynayî haş dînî neyî wê manzarê dibînitin şawî ve haşa ku hema ev e Misilman ehlê şîdetê ne, ne wisa ji ber hindê Ew dibe sebebiyeta ma mamoste manzarek wisa derkeve bibe nebe bêjin ev çi ye ê ku baweriya wan tune be. Paqij mû heywanê xwe şer jê biket û ev jî esaseke dînî ye. Ya mamoste tiştek wisa tune yanî ecêb İslamê de hewqas girîngiyê dide paqijiyê. Tê divê bi îmanê re têkildar e. Ewqas girîngiyê dide divê paqijî, hîjyen her tim heye. Her derî de derbas dibe. Lê yanî bi çawa bi çi siqletî em dibînin ku vî awayî tev digerin. Yanî wek dibêjin ya qaçax jî ji ber wî jî. Belê belê gelek gelek tişt bi urfî tên xwişka canan. Yanî bi urf û adeta de mov çi dibînin mov vatîne. Yanî ew kêmasiyên didomîne. Mirova dibitin ne ji dînî ye. Yanî wek te kerem kirî dîn prensîbê danana mesela xwîn necis e. Lazim e xwîn bimîne min ve nimêj nayê kirin, paqij nîne, lazim e ez wê xwe muhafize bikim mîsal. Ama hem, hemî erd bibe xwîn hingî ew gelek tişt urfî ye. Hema urfî çi dîtiye wê devam dikitin. Xwedê Teala Cemîl em dîsa dibêjin spehî ye. Rebê alemê spehîtiyê dixwaze ji bo evdê xwe. Qurbanî şer jê biket lazim e şeklek zarîf, şeklek spehî. Heta destê xwe bi serê wê heywanê de bînim, çavê wê girê biditin û wê heywanê netirsînit û derdorê xwe bêmerês nekit, paqiş nekitin û ev çawa niyetik ulvî ye, niyetik bilind e û ev xwe xwedan qedr e. Lazim e ew fi'la mirov jî dikitin, ew ji goreyê wê sipehî bitin. Heke ew fi'la mirov dikitin ne wek niyeta mirov sipehî dibe, hingî mixabin yanî. Rast e. Yani wan dîmena em jî naxwazin bînin li kuçeyan li pey wan ajalan û manzarek ecêb derdikeve. Pey wan dikevin heta wan serjê dikin, tadê li wan dikin û xwîn diherqe wisa kuçeyan. Qewlî te got ev ya di îslamê de tiştek wisa tune ye. Ji ber vê yekê bira lê miqate bin. Wisa van tiştan bira dernexînin. Hîn ajalan heye ku ji dest diçe mamoste, direve diçe. Ê diçin işte pey wan dikevin. Xeternak e baba. Erê ha. Îca qeza dibe îca erebe. Qeza dibe zarar dewê diye ji ber hindê lazim e va tedbîra bistînin. Heywanê mezin, taybetî heywanê mezin mesela çêle, congaya, gomêşe qesabxana de ewê diye de lazim e wa girê bidin. Wî şekilî yanî bi erdek emniyeta wê îno înce ne ku di kolana de. Yani Mamosta erebe lê ket ça bû? Mirar çû çi bû? Hingê hingê mov mesûl e. Yani xudanê qurbanî mesûl e. Milê dînî de jî mesûl e. Lazim e tedbîra tedbîrê bistîne. Tu tedbîrê nastînî haşa ew heywan biçe zararê bide insana. An zararê bide malê yekê hingê mirov mesûl e. Lazim e tu wî girê bidî. Yani sehabî gotiye pêxember Ya Resulallah ez bêm mal de ez deva xwe berdim hêlim hêviya Xwedê ve? Na, gotiye deva xwe girê bide, paşê tewekîlî Xwedê bike. Xweyê devê tu yî, li tu erdkê ve girê nedî heywan di çi zararê di. Lazim e em mesuliyeta xwe bînin cih ji ber hindê. Gelek baş e. Ya ji vir de te bawekî wisa baş serwext te kir însanan û rave kir mamoste te her hebê. Ezîzî gelek spas dikim. Hez ku em hatin dawiyê? Erê wele em hatin. Îja dem dema xatir xwestinê ye. Erê wele qewlê me qediya. Em îda hewa û ya temaşevana pîroz dikin. Xwedê Teala hemû îda bike wesîla keyfxweşiyê û huzûrê înşela û aramiyê. Zor spas mala we ava. Wey spas xweş em ji spasê xwe dîsa dubare tekrar dikin û em gelek xweşbextane ku tu îro li vê derê bûyî mamosteyê min û xweşbextane dîsa Hevalê me li vê derê bûn Pervîn û Îrfan bi huneriya xwe ya xweş li vê derê bûn. Tabî her kes hal û hewalê xwe dipirse me em car bi caran li vê derê dipirsin û car bi caran li her derî çima îd de cejnê de vê firsendê dide me ê ku ji ev dû dûr ketibin jî vî awayî hal û hewalên xwe dipirsin û vî awayî bipirsin û cejna xwe îda xwe ji niha ve pîroz bikin. Tabî raz û niyazên we yê ser dilê we çi digere, we çi gazî kiribe, we çi wek niyet kiribe, vî awayî qurbanên we jî tev wisa Xwedê bira qebûl bike em bibêjin. Baş e, bi tevî stranê me xatir bixwazin. Bi xatirê we bînê rê me. Îşew şewqa baranê lê min diwez bêm o bêm o bêm Îşew şewqa baranê lê min diwez bêm û zinewêrê Cîka deyne li eywanê lê min diwez bêm û bêm û bêm Cîka deyne li eywanê lê min diwez bêm û zinewêrê Bi ramîsim te canê lê min diwez bêm û bêm û bêm Ramîsim te canê lê min diwez bêm û zinewêrê. Îşew şewqa teyrokê lê min diwez bêm û bêm û bêm Îşew şewqa teyrokê lê min diwez bêm û zinewêrim Cîka deyne li ber çogê lê min diwez bêm û bêm û bêm Cîka deyne li ber çogê lê min diwez bêm û zinewêrim Bi ramîsim te xweşkokê min diwez bêm û bêm û bêm Ramîsim te xweşkokê lê min diwez bêm.